Di dewra karantînayê de em lê hay bûn ku ji xwe berê tu cih û war û qad nebû ku dersên kurdnasiyê li ser ziman û wêje û dîrok û civak û psîkolojî û felsefê û metodolojiya zanistî hebe, lê her wiha vê karantînayê rewşeke wiha ava kir ku kesên ku derfetên piçûk peyda dikirin jî jê bêpar bimînin. Lewma me biryar da ku par em Zanîngeha Kurdî ya online ava bikin. 16 mamosteyên, akademîsyen, pispor, lêkolîner yên Kurd û biyanî ku di qada kurdnasiyê de dixebitin, pişta xwe dan hevdu. Nêzî 500 kes beşdarî semîneran bû, 110 semîner hatin dayîn. Axir pirtûka wê jî hate çapkirin. Lewma îsal me biryar da ku em Zanîngeha Kurdî ya online dîsa pêk bînin. Zanîngeha Kurdî ya online ji bo hemû Kurdan e. Bi Kurdî ye li xêra Kurdan e. Zanîngeha Kurdî ya online bi berpirsiyatiya Doktor Îbrahîm Seydo Aydogan û gelek mamosta, pispor û şarezayên din. Me 24 ê bi awayekî zindî. Ew bernama li programa Zoom, YouTube, Facebook û Instagramê bi awayê zindî tên pêşkêşkirin. Bi xêr hatin bi dersa me ya îroj. Îroj hûn dizanin bibûrin ji ber ku ez piçekî derengî tevlê bûm, ji ber ku ez di rê de bûm û min nexwest ez ji dersa mamoste Doktor Abdurrahman Reşo kêm bimînim, ji ber wê min jê xwest ku ew salonê veke û ez jî paşê tevlê bimê, min nû xwe giyandiye malê. Îja ez berî her tiştî spasiya we dikim ku bayî hûn dîsa jî hatine weke. Em bêjin komeke bi dîsîplîn hûn ser tevlê dersê bûne. Îroj dersa me dersa psîkolojiyê ye. Mamoste Mamoste Abdurrahman Reşo telefona min jî nasekine. Mamoste Abdurrahman Reşo li Zanîngeha Renê mamosteyê psîkolojiyê ye, doktoraya xwe temam kiriye û li wê derê jî vayê çend sale mamoste ye, ji Rojava ye, lê berî ku were Ewropayê li li Başûrê Kurdistanê jî mêwekê maye û mamostetî kiriye û lê li vê derê jî lêkolînê xwe di warê psîkolojiyê dike û herwiha li Zanîngeha Renê li Fransayê li hêla Brotanyayê mamosteyê unîversîteyê ye. Bi hev re em li ser qurbaniyên şerê DAIŞ'ê xebitîbûn. Ez weke civaknas min alî wan kiribû. Mamosteya Abdurrahman Reşo jî weke psîkolog alî wan kiribû. Em salekê bi hev re xebitî paşî wî şeş mehê dijî alîkariya wan ya psîkolojîk kir. Ez bawerim hê nizanim ew proje temam bûye ez dibêjim qey. Lê jê re bû derfet ku lêkolîneke taybet jî li ser jinên Kurd yên Êzidî ku qurbaniyên şerê DAIŞ'ê bûn li ser wan jî xebitiye û ku pisporiya mamoste ya di warê psîkolojiyê de vîktîmolojî ye. Vîktîmolojî yanî psîkolojiya qurbaniyan, psîkolojiya kesên ku bûne qurbaniyê şidetê, yê şer, yê talanan, yê koçberiyan, heçî kesê ku bûne qurbaniya tiştekî li ser psîkolojiya wan dixebite. Par jî tevlê çend semîneran bû, ji îsal min jê rica kir ku hem metoda psîkolojiyê weke semîner bide me û hem jî ji me re behsa lêkolînên xwe bike, bi taybetî lêkolînên xwe yê li ser qurbaniyên şer û şîdetê û bi taybetî jî li ser jinên Êzidî yên ku hikûmetên Ewropayê alî wan kir da ku wan ji wê rewşa xirab ya pişt DAIŞ'ê, ku em dibêjin post trawmatîzma DAIŞ'ê, da ku ji wê rewşê xelas bibin. Ez ê niha mamoste jî bikim rêvebirê civînê lê mamoste awaya ez mikrofona te vekim niha. Ha, kerem ke mamoste tu bi xêr hatî. Nav xêrê de bê spas. Çawa yî başî zû zû ve jî min me hevdu nedît tenê telefonê em dipeyîn vay çend meh çêbû em nû hevdu dibînin. Çawa bikin kar vale nav. Ne wisa. Kerem ke mamoste hema ez dorê ji te re bihêlim û ji xwe waye ez dibînim ku me kek Mehran jî spasiya wî jî dikin ew jî qeyd dike û ser YouTube û tora civakî belav dike weke vîdeo. Ez jî li cem xwe qeyd dikim. Kerem ke mamoste êdî tu dikarî dest pê bikî. Fermo dora te ye. Spas. Bana pêşî roj baş ji hemû temaşevanan û guhdaran re. Spas dikim careke dî ku te ev derfet da me ku em careke dî karibin di vî warê hinê de em tiştekî pêşî miletê xwe bikin yan jî bi ware hevbehr bikin ew ew lêkolînê ku em karin çêkin yan me çêkirine yan em hînan çê dikin ku em karibin bi ware behr bikin û em bi ware agahiya bidine wana ser va ser va warê hinê. Îşev bi rastî belkî ez nekevime dua wara de ez wa gelkî wilo lej hevdu venekim we dibijim belkî em ser vê yekê hevdu re weke gotî em em razî bûn ku îşev belkî wekû dobarekê ji dersa sala bihûrî re Vêje heger kesek hebe ji sala bihûrî ez lêborînê dixwazim bi rastî belkî tişta ez îşev bêjim hema serê 90% jî belkî ew tişta lê hema çawa dibê mirov wexta em, em, em tecriba xwe ya mamosteyî em zanin heger em eynî dersê em du cara û sê cara jî belkî carna di rojê de em dubare dikin telebara Tê guhertin, tê cudakirin, nemûne ne ew nemûne ne bi rêk û pêkê wêna ne weke hevdû tê gotin. Vê ji vê yekê jî bi rastî bi destpêka vê mesele tê çimkî dîsa ez dibêjim belkî min par jî got heger mirov yanî wexta xwe dengê xwe yan jî dixwazê di warekî de di ilmekî de xeberekê bidê hevalê xwe mirov didê ber serê xwe yan didê ber çavê xwe ku ev kes ne xudan yanî ne pes xudan pespor e yanî nabêjim pê nizanê yan her yanî îro zanîn li pêşiya her kesî vekiriye û dirêka înternêta û va zanîngehê bi vî rengî û zanîngehê dî jî yanî televizyona înternêta devera ew derfet çê bûwe ku mirov xwe gelekî şehreza bikê û di gelek wara de. Tişta bibihîzê û zanibê. Lê wexta tu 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 dixwazî ji ji beşekî zanistî tiştekî bidî tu dixwazî destpêkê wekû bingeha bidî wana. Tiştê serekî di wî warî de di wî ilmî de yan di wê zanînê de tu bidî wana bi rengekî berfereh yanî tu nakevî di pisporiyê de yan di çi dibêjin partîkularîtê ew çi dibêjin mamoste yani taybetmendiya wê taybetmendiya wê na em gelekî tevlî nabin vêce lê bi xêr ev dersê tên ev her du dersê werin ew ez ê psîkolojiya qurbanî ez ê ji we re gelekî ez ê serdeng bikim û dersa sisê jî ez ê piçkî ji we re ser vê ev lêkolîna me çêkirî Eva mamoste İbrahim Seydo anî ziman berî gavekî bi jinê Êzîdî re ser meseleta troma û giraniya wêna û gelek egerê wêna çima deverna giran û çima hinkara kêmtir e. Yanî em ê wêna ez ê ji we re pêşkêş bikim di va dersê werê de. Fe ez ê carekî ez ê ekranê xwe pextajî bikim. Belkî hûn dibînin. Xuya dibe mamoste. Dîsa ez ez dobare dikim niza ez gotinê xwe carna gelkî dobare dikim lê bi rastî jî ez careke dî dibêjim ez ez yanî ev ev derfeta îşev ez bidim ez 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 bi rengekî giştî gelekî berfereh ez pê deng dikim û ez dixwazim hûn bes van tişta ser psîkolojiyê nas bikin yan jî zanibin derûnasî çi ye yan Wekû psîkolojî, psîkolojî, ilmên nefs bi gelek zimana çi ye û mijara wê çi ye, bingeha wê çi ye, şaxê wê çi ne, rêk û pêkê wê çi ne, yanî em dixwazin va babeta îşev bêne ziman ji we re û gelek tişt hene di vî warî de, di warê psîkolojî de wexta meselen mirov dibêje psîkolojî yan ev mirovê hinê psîkolog e yan psîko derûnnas e gelek cara di civatê de dibê ah xwe jê wilo divedin şiwa ve yan jî heme li ba miletê me in wala ev kesa mirov jê tirsê yan divê mirov şiyar bê heş xwe hebê gelekî xwe xwe jê re venekê yan gelekî xwe wilo nêzîkî wîna xwe nespêriyê de tirs dikevê nava de dibê qey Ev mirova karê wîna ji hevdu vekê ev tişta bi rastî min gelek cara bihîstiye yan min dîtiye di nav miletê me de. Mamoste dibêjin gava ku mirov bi psîkologekî re rûdinê mirov guhê xwe û bêvila xwe ji hevdu şaş dike rast e? Ê nizanim ew ew tu karê wê nemonê bidê ê min ez bi xwe vê yekê nabînim bi rastî. Ji ber ku yanî bi rastî ew yek ji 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 armancê min îşev ez vê gotinê dibêjim yan jî ez vê babetê tênime ziman, ez dixwazim ji her kesî re bêjim psîkolojî yan jî derûnnasî beşekî zanistî ye. Mirov tê de dibê xwedan pispor yan şehreza dibê yan di nava wê de jî rêk û pêkê wê hene yan jî warê wê hene yan her Her parçekî wê tê mirov karê xwe tê de bikê xwedan pespor yanî ew spesiyaliya hinî yan ew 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 çi te gote min çi ew spesiyalîtê yan jî taybetmendî taybetmendî taybetmendiya wêna ew ew na û yanî mirov karê xwe gelek pisporiya wê jî mamoste karê xwe ji bo spesiyalîtê mirov karê bêje pisporî jî yanî pisporiya wê pisporiya wê belê ew na mirov yanî gelek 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 şaxê wê na hene û ez dixwazim wa bên me ziman ez dixwazim bên me ziman ku ew derûnnas ne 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 kesekî qaweteke wî heye zêdeyî ew jî mirov e ew jî beşer e ew jî lê Nasînê wîna yan rêkê wîna di şilovekirina hestekî de yan mijîkî de yan jî çi dibêjinê de reftarekî ne wekû dîtina kesekî dî ye yanî xwedan pespor e ev mirov. Vê ji vê yekê wexta ez dest pê bikim derûnnasî berî her tiştî Wekû wekû beşekî zanistî. Wekû dîtinekê yan ilmekî yan jî ji du gotina tê avakirin ji gotina Yunanî psîxo û logya yanî ew zanistiyên derûnî yan jî ew pênasên psîkolojî wexta em werin yanî ji du beşa ji du ji vê peyva ev peyvê ji du peyva ava kiriye ew peyva pêşî derûn e û ya di duwê nasîne yanî nasîna derûnê yan jî naskirina derûnê vêca ew derûn ew derûnê mirova lê bi rastî beşê psîkolojî yan psîkolojî ji wilo gelekî berfirehtir e jî yanî vê gavê psîkolojiya giyanewera jî tê xwendin psîkolojiya heta vê gavê yan jî ew têkiliya di navbera yan jî ew bandora li ser mirov dikê giyanewer yan jî heywan wekû dibêjin yan jî heta çi dibêjin yanî geya keskayî ev çi bandorê xwe ser derûniya mirova hene û ewa wê hene vê cejvê yekî ew jî têne bixwendin û ew jî têne binaskirin û ew jî hêdî hêdî di nav beşê zanistî de fere dibin û lêkolîn çê dibin û tê naskirin. Yanî wekû tê Wekû gelek çi dibêjin wekû gelek ferheng wekû gelek pirtûk vî beşî didine naskirin dibê wekû beşekî zanistiya giyanewera bi rengekî berfereh dixwînê bi taybet mirov yanî însan ji bo ji bo çê ji bo naskirina reftarê wî ji bo şilovekirina reftarê wî ji bo pêkarînê wî reftarî yan wî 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 reftarê mirov kontrol bike û karibê bi awakî mibêjin dirust ew gotina dirust jî ne yanî relativ e yanî ne ne serê sedî sed mê çawa zanbin ew reftar yê baş an yê yê qenca lê bi rengekî nû gor civat gor her kes û jê razî ye ewî reftarî em min karibin kontrol bikin berî wîna bidine cîkî. Yani ez ê ez ê bêm ha belkî vê gavê tişta ji wer dibêjim gelkî wilo hişk be yan wexta mirov niha zê nemona de bêm yan zê tişt nidî bêjime bi rastî wê ez ê ji we re ji hevdu vekime. Ji bo wê yekê jî ew lêkolînê zanistiyê çêdibin ser reftarê mirova, ser estê mirova, ser hişê mirovan, ser gelek yanî kesatiya mirova evan tişta hemû ew in yê tê naskirin bi derûnnasî wexta em bi rengekî wilo kurmanciya xwe ya berfereh bêjin Ew e ê mirov didê bixwendin. Lê ne ew xwendina heme her kes karibê çêbikê, ew xwedan pespor, ew mirovê karibê wê kesatiyê ji hevdû vekê, wî reftarî bi bi lêkolîn bikê, wê reftarî nas bikê û zanibê çawa wîna ji hevdû vekê. Yanî gelek cara gotina psîkolojî bi nexweşiyê ve tê naskirin yan jî bi nexweşiya derûnî tê naskirin. Ne. Psîkolojî wekû beş gelekî gelekî berferehtir e ji ji nexweşiya derûnî tenê yanî. Yanî gelek xelkê me yan ji bo vê yekê jî vê gavê min digot wexta gelek civata Kurdî de ez ê bêjim wexta psîkolog tê gotin ji wa ve kesekî Karî her tiştî bike yan her tiştî dikarî karî û mirova di nav destê xwe de bibe û bênî wekû ne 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 ev gotina ne ne cihê rastiyê ne û psîkolojî warekî gelekî berfereh e ji wilo berferehtir e û û gelek beşê xwe hene em ê niha ser wana bisekinin û ez ê ez ê nemûne jî ji we re bidime xuya kirin. Psîkolojî yan jî wekû beşekî zanistî yê mirova bixwînê yan jî bidê xwendin yan jî bidê şilovekirin reftarê mirova bingeha wîna gelkî dûr e. Bingeha wîna gelkî dûr e wexta di di karê Eflaton de, di karê Aristo de, di karê Sokrat de dihate naskirin yanî wexta wana dest pê kir û û û nas kirin ku hişê mirova û laşê mirova divê jev werê qetandin yan jî her du divê. Wekû peywendîkê di navbera wa de hebe yanî wexta saxlemiya mêjî nebe yan jî ya rihî yan ya derûnî laşê mirova jî yan laşê kesa jî baş pêş ve naçe yanî ew wê bandora xwe li ser hevdu hebin. Ha wexta fîzîkî yan jî laşî tu mirovekî saxlem bê wê alî te bikî ji bo derûna te jî û wexta derûna te jî baş bê wê alî te bikê ji bo laşê te jî baş here. Çimkî îro em dizanin gelek gelek nexweşiyê derûnî peyda dibin ev ê ji wa re dibêjin psîkosomatîk e yan jî yê bi derûn ve girêdayî ne lê di laş re derkevin. Yanî gelek cara xelk yan mirovê me yan ewê me wê biçine ba textorî nûjdar e yanî textor wê biçin ba wana du cara û sê cara û deh cara wê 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 skenera çêkin wê sonera çêkin wê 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 biçin laboratuara yan jî wê tehelîla yanî şilovekirinê xwînê çêbikin û vir ve û ti nexweşî dernakeve. Lê tim em ê bêjin tim zikê wî têşê yan tim serê wî têşê ji vê yekê ew nexweşiya yani ew nexweşiya derûnî di laşê mirov re derkeve. Ev tişta hinê ji mêj de ji mêj de yani di karê Aristo de di karê Sokrat de hatine xuyakirin û hatine naskirin û ji wê yekê jî fêm kiribûn û lazim e mirov va her du tişta jev cuda bikê û saxlemiya canî yan jî ya fîzîkî gelkî girêdayiye bi saxlemiya derûnî ve ya rihî û gelek bandora xwe li ser hevdu hene. Taban evaya tişta di gelek tiştên dî de jî yê yê hatibûne nivîsandin berî werî gotî berî zanînê berî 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 çêbûna pêxembera Îsa. Di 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 helbestê Homer de di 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 Elîdayê Odîsê di van di van pirtûka de gelek tişt hatine nivîsandin û û gelek di warê derûnî de yan jî derûna mirova wî wextî yan jî derûn yanî psîkolojiya Homîr bi xwe jî di wa di wa pirtûka de yan jî di wa çandê wa de tê xuyakirin heta vê gavê gelek lêkolîn jî çê dibin ser pirtûkê nû jî yanî ne di wextê Homêr de yanî ne di wextê berî zayînê de lê vê gavê jî piştre jî gelek lêkolîn çêbûn meselen ser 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 karê Shakespeare mesela ser ser nivîsarê ser romanê Shakespeare gelek gelek lêkolînê psîkolojî çêbûn ji bo derûna wî nas bikin yan jî zanibin diçe diçe psîkolojiya wî na çi bû wexta ev ev romanê hinê yan ev karê hinê çê dikirin çimkî Yani win îro ez ê bijim bêtirî we bi çanda kurdî ve yan jî bi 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 kultura yan bi zimanê kurdî ve ye bêtir gor min fêm kir yanî hûn pê ve girêdayîne lê wexta kesek ji we mesela romannivîs be yan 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 çi şi'r çi dibêjin mamoste yani wexta şi'r binivîsê illa wekû haleteke derûna xwe tê re di der didê Ne heme ji valeyîkê wê romanê çêdikê mebesteke xwe heye yan jî çi dibêjin yanî objektîveke xwe heye ev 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 romana çêdikê yan jî ev helbesta dinivîsê. Ne ne ji valeyîkê çêdikê wekû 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 mirêkekê ye li ser rihê wî na yan ser ramanê wî hişê wî heta wêna didê diyarkirin yan didê derxistin. Psîkolojî an jî derûnî di her reftarekî mirov bi kar tînî tê naskirin û tê xuyakirin û tê re der dibe. Ji vê yekê jî lê mesela ta meselen em bêjin ev bingeha hinê wexta rastî em bi nexweşiyê derûnî ve meselen em bêjin an girêdin an bêjin naskirin yan cûrê kesatiya mirova çi ne bi rastî îro erê Hipokrat yan jî Hipokrat wexta dest pê kir û wekû wekû classification çêkir ji van ji van yan wekû bingehekî ji van ji van nemûneyê kesatiyê re yanî ew wîna ava kir ser çar parça. bi renga ve girêdayî bû yan bi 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 ew ê hundirê mirovî ve bi xwînê ve yanî ew kesê zêde hêrs bê ew kesê zêde xwîna wî germ bê em jêr dibêjin an ji wîna jêr digot an ew kesê bi xwînê ve girêdayê yan kesê bi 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 rengê zer ve yan girêdaye ew yan ew kesê bi rengê belxemî ve girêdaye yanî ew kirine çar beş bi çar beşa mirov hat naskirin û belkî hingî wî demî bi nûjdariyê ve jî girêdayî bû yanî bi mêdsînê ve yan bi textoriyê ve girêdayî bû ew naskirin yanî heta vê demê jî belkî gelek cara ev jî bi rastî ez karim vê jî bên me ziman gelek cara miletê me yanî bêhtir wekû Kurd di vî warî de hîna em gelkî bi derengî ne û belkî li deverên dî jî yanî ne bes nav Kurda de. Yanî ji rojhilata navîn yan jî em bêjin ev weke gotî ev miletê nih serriya pêşketinê gelek cara wekû wekû cudahî nîne di navbera textoriyê û psîkolojiyê de. Ew wekû gotî psîkiyatr wekû tê naskirin û psîkolog bi hevdû ve wa tevlî hev dikin. Ne jev wana jev naqetênin. Dua yanî miro xelkê me yan jî ew kesê hîna tê tê nas neke vê babetê yan vê meseletê ji wî ve çiyekê psîkolog bê yan jî çiyekê nikarê wa psîkiyatr yan jî psîkiyatran jî ew textorê nexweşiyê derûnî ve ew ê xwendî ew îna textorî xwendiye ew îna weke gotî mêdsîn xwendiye wekû eya textor wekû textorê malê malbatê wekû textorê çava wekû textorê guha wekû textorê bêvila wekû textorê hindira ew îna wekû wî textorî xwendiye lê wexta xwe xwedan pespor kiriye wexta peспoriya xwe çêkiriye bi nexweşiyê derûnî ve xwe çêkiriye. Yani îro wexta em wekû nemona bênin mesela rast e îro psîkolog jî wana bi cî tênin wekû wekû DSM jêr dibêjin Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorder ew ya nexweşiyê derûnî ew cimiya Amerîkî ya psîkologa bi kar tênî û îro tê naskirin li dinyayê timamê jî yan jî ew heye ya ya çi dibêjin Organîza Organîza Saxlemiya ya Cîhanî yan jî OMS niza bi îngilîzî çi dibêjin ew ê jî wekû gotî wekû cudahîkê yan jî weka tesnîfekê çêkiriye ji va nexweşiyê derûnî re Ew jî jê re dibêjin International Classification of Disorders. Nizanim îngilîziya min jî nî fransî ye nizanim. Lê tê naskirin fransî bi SIM CIM Classification Internationale Maladie Mentale. Ew bi rastî ew cûrê nexweşiya ji hev hevdû diqatênê ji hevdû beşo beşo dikê çimkî berê yan jî wekû dîtina me ji nexweşiya derûnî re me digot du beşê mezin hene yek jê re dibêjin nêvxoz yek jê re dibêjin psîkoz cudahiya wan jî çi ye cudahiya psîkoz û nêvxoz nêvxoz ew kesê nêvxoz pê re bê yan ew nexweşiyê dikevine bin coran nexweşiya nêvxoz de ewna peywendiyê wîna bi derve re hene karê yanî ew bi xwe zanî ku nesax e ku mişkileke wî ya derûnî heye lê ew ê psîkoz ba wî na hebe yan jî ew mirovê psîkoz nexweşiya psîkoz wekû sîzofreniya meselen wekû nemone ew na dibê na dibê tu dînî ne ez dînime min here gotina heta dibê tu dînî yanî gotina dînbûnê jî bi nexweşiya derûnî ve di nav miletê me de tê naskirin yanî nabêjin wala ev milet ev mirov nesax e na dibê dîn e dibê aqil nîne ew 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 mirova yê psîkoz ketî ew na bi xwe nas nake ew nikare ew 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 dibê ez yê bihişim û xelk hemû yê bêhişe. Dibê ê min ez ez şehreza me û jêhatî me û biaqil me û her tişt me bes hûn yê bêhişin hûn yê dinya nedîtî yanî ew xwe nikarê ew peywendiya wîna û karê wîna mesela nikarê karê xwe wekû pêş ve bê wekû berê. Mixabin heta saxlembûna wê jî gelkî kêm e wexta em bidine ber nexweşiyê jê re têne naskirin bi aliyê nêvroz. Lê îro ev ev cudahiya hiniya ser di beşê biçûçik nema kesek bi kar tînê bi rastî. Yanî nexweşiya deronî gelekî berferehtir e. Yanî wexta em em DSM dinihêrin wekû îro gelek gelek psîkolog jî bi kar tînin ne bes psîkiyatr. Heger ez ne şaş bim nêzîkî nêzîkî 1000 û tiştekî yan 2000 pele bi rastî min nejmartiye lê gelkî mezin e. Lê nexweşiya dikî parçe parçe cûr û cûrê nexweşiya nas dê naskirin gelekî berfereh e ne wê biçûkbûnê ye yanî nexweşiyê girêdayî bi kesatiyê ve nexweşiyê girêdayî bi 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 weke gotî bi xewê ve ê bi xwarinê ve ê bi bi çi bêjin yanî gelekî jev berfereha û û her yekê jî şertê xwe û mercê xwe hene. Gelo gelo ji bo demekî biçûk e lê em zanin her kes ji me her mirovek mumkin e di wextekî re derbas bibe derûna wî na ne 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 rehet bê yan ne sax bê yan bêhna wî teng bibe mirinek çêdibe qezakek çêdibe tu carna şevna rojna tu sibehê ji xew dirabê tu bêhna te teng e tu nizanî çima lê bêhna te teng e yanî ew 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 derûna te ne girêdayê bi gelek tişta ve bi gelek tiştê fîzyolojî ve bi gelek tiştê civakî ve bi gelek tiştê yanî taybetmendîka her mirovekî jî heye yanî nikarim her wextî lê ev Ez vegerim ser va mesele ta va nexweşiyê derûnî ew mesela di DSM de divê yek di do sê çar pênc şertê xwe hebin heta ez karibim vê bêjim wala ev nexweşiya mesela em ê bêjin ew ya jê re dibêjin bîpoler yan jî jê re dibêjin sîzofrînya belkî bêtir hûn nas bikin şîzofrînya yan jî sîzofrînya ew mesela divê şertê wê hene yek di do sê ew xwe jî cûrê wê hene mesela pênc şeş cûrê sîzofrînya hene ne hemû yek in yek heye mesela tûşî cihêla dibe xorta dibe yek heye tûşî bi emer mestir dibe ê berê hene piçkî bi emer mestir Gelo xemokî mesela ez vegerim ser nexweşî kedî mesela xemokî ew mirovê bi xemokiyê dikevê çi şertê wê hene bi çi nexweşiyê dî derûnî ve girêdayî ye yanî evan tişta hemû ez ez gelkî dûr ketim ez ser Hîpokrat min deng dikir û ser ew cûrê çêkirin di nexweşiyê de yan jî di avakirina kesatiyê de lê ji bo min ji we re yanî ez vê bingehê wexta ji we re dibêjim psîkolojî wekû gelek babeta wekû gelek beşê zanistî bi felsefê ve pêşî girêdayî bû wekû maka zanistiyê lê bi çimkî beşekî mezin ji psîkolojî bi em ê anabêjin bi nexweşiya derûnî ve lê bi saxlemiya derûnî ve girêdayî ye. Ji bo wê yekê bingeha wê jî yanî gelek beşê wê hene pêşî û yan jî cîna nêzîkî hev dibin bi textoriyê ve yan jî bi medîsîn ve tê girêdan ji bo wê yekê ji mesela wexta em werine ser psîkolojiya klînîk yan jî ya psîkolojiya klînîk ew gelekî nêzîkî neyekin. Ne bi hev yanî ne wekû niha min ji we re got divê mirov karibê cudahiyê bêxê di navbera psîkiyatr de û psîkolog de. Psîkiyatr me got ew ê medîsîn xwestiye, psîkolog ew ê derûnnasî xwendiye û di babeteke wê de yan jî yan jî weke gotî sê sal çar salê xwe li her dewletekê jî te dît sîstemek xwe heye li cihekî fakultiyê li cihekî skûl li cihekî li erdekî her dewletekê jî bi navekê lê behra bêtir sê salin yan çar salin dibê xudan lîsans em jêr dibêjin dibê di vî warî de lê wexta tu bixwazê tu bibê psîkolog yan jî tu pisporîkê çêkê divê hîna Tu bêtir bixwînî, divê hîna tu bêtir xwendina xwe berkûrtir bikê, divê tu masterekê çêkê, kêmanî du sala yan jî divê tu textorîkê têzekê tu cî bênê, hîna ew jî sê sal in, çar sal in divê tu xwendiniya xwe yan jî ew wê. şehrezabûna xwe, pisporiya xwe di wî warî de tu geş bike. Dîsa ez vegerim ew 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 girêdana wê bi felsefê re û girêdana wê bi textoriyê ve ji mêj de ji hevdo xwe dibûwa. Ji mêj de ji sala 1879 ve wexta derûnnasî hat naskirin wekû beşeke serbixwe piştî karê William Wundt li Elmanya li Unîversîteya yan li Zankoa Lîzbêg wexta ew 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 xebata wî ew karê wî na di di bêtir di warê bîranînê de bûn bêtir warê mêjekî de bûn yanî ew gelek lêkolîn çêkirin lê ew lêkolînê wî na hişt got psîkolojî wekû wekû psîkolojiya avakirinê wekû bû wekû beşekî ser bi xwe bû beşekî hate naskirin wekû beşekî ser bi xwe ji felsefê jî qeteha û piştre wexta psîkolojiya klînîkî jî peyda bû destpêkê li Amerîka teban gelek Ev beşê zanistî bêtirî wana li Amerîka jî bi rastî pêşketin. Welew bingeha wana belkî em ê bêjin Ewropa jî bû lê pêşketina wa û avakirina wana bêtir li Amerîkayê Amerîka wexta dibêjim Amerîka yanî çi dibêjin Zîtezûnî USA li wir berfereh bûn û pêşketin û gelek deng da û belkî careke dî gelek beş li Ewropa jî vegeran lê îro di vê vekirina cîhanî de di vê vekirina hinî de gelek gelek kar bi hevdû re jî dibe yanî gelek mirov gelek mamoste gelek xelkê di warê şilovekirinê û zanistiyê û di hemû bengeha de ne di psîkolojiyê tenê de bi hevdû re kar dikin çi li Amerîka bê çi li Ewropa bê çi li Rojhilata Navîn bê belkî hîna negiha bê wê yekê Rojhilata Navîn bes yanî Çê dibe niha vê gavê mamoste hebin wekû karekî hevbeş bi kesnî li derveyî welat re dikin serva meseleta yan serva babeta. Enî bes bo vê yekê ez bêjim min dinya pêş ketiye nema wekû berê ye jî belkî warê hevbarkirina zanistî jî zêde bûa, berfereh bûa. Lê belê rast e yanî ev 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 zanîn yan jî ev beşê zanînî wekû psîkolojî hate naskirin vê salê piştî va karê William Vindet li Lîzbêgê lê berî wîna jî yan jî karin wekû gotî pêre jî dibûn li dever nêdî wekû li Angêlterayê meselen karê Francis Galton gelekî yanî kar dikir di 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 warê psîkolojiya mirovayetiyê de yan jî psîkolojiya kesatiya mirova çawa mirov kar bêj mirov ferq dike yan psîkolojî karê çi bixwîne taban ne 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 psîkolojî bû bi navê psîkolojî lê wîna gelek xebat û kar kir ku piştre mefa xwe yan jî bandora xwe li ser beşê psîkolojî çêbû û û û her wesa yanî kar nêdî jî dibûn meselen wekû diwarê pîvana mêjîkî de yan jî ez zanibim ev mirova çendî hişê wîna heye taban ew pîverê wê hene wekû Alfred Binet wexta li Fransa ev kar bi cî anîn pêşî weke gotî ew ew pîverê pêşî çêkir ji bo ji bo pîvana hiş yan jî mêjîkê mirova ew na bi cî anî û pêşê xist û bû bingeha gelek gelek pîverê piştî wêna hatin yan jî test hatin avakirin an hatin çêkirin ji bo pîvana mêjekî û gelek warê dî de jî yanî niha meselen di warê bîranînê de di warê gelek nexweşiya de piştre gelek gelek test yan jî pîverê projektîv çêbûn ew ê çi dibêjin yanî wekû Rorschach wekû wekû TAT wekû gelek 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 pîver çêbûn hiştin ku mirov yan jî psîkolog karibê çi di warê mêjî de bê, çi di warê hestewarî de bê, çi di warê. Warên dî de bî yanî pîvana nexweşînên derûnî wekû xemokî, wekû troma, wekû wekû çi dibêjin wekû bawerî bi xwe gelek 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 pîver hene ê alî psîkolog dikin ku karibê tiştekî ji derûna vî mirovê li pêşiya xwe nas bike yan jî ewî kesê hatî alîkariyê dixwazî. Ew karê wê bi xêra wan pîvera bi xêra naskirinên xwe an şehrezabûna xwe di war de karê wan çêke. Ev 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 ya ev hemû ev pîverê hinê meselen û yê yê weke gotî musaede dan yan jî yê wekû alîkarî dan yan bandoreke xwe li ser çêbûna vî beşê zanistî ku bibe beşekî serbixwe û beşekî zanistî di gelek wara de îro tê de şehreza pir in. Ez ê belkî zê muhawele bikim leza xwe bikim min dabû ber çavê xwe nêzîkî saetekê ez bi ziman bênim bes wexta el el slaydê xwe dinihêrim ez ê gelekî li paş im. Ez ê gelekî gelekî li paş im. Ji vê yekê armanca psîkolojiyê ew e armanca psîkolojiyê ew e ku reftar weke gotî nas bikî. Çima ev mirov vî awakî bersiva min dê, çima ev mirov hêrs dibe, çima ev mirov eciz dibe, çima ev mirov xemokî ye, çima ev mirov bersiva min vî awakî dide. Yanî dixwazê wî reftarî nas bike û şilove bike ji bo çi jî yanî ne bes çima lê dixwazê zanibê ji hevdû veke. Heger eger min bi min bi rêber re wekir wê çawa bersiva wî bê û heger min bi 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 Brahîm re wekir wê bi çawa bersiva wî bê. Evaya hemû li dûv naskirina wî reftarî yan jî wî ew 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 reftarê tu bi cî bênê û naskirina kesatiya te wê bihêlê ku ew karibê kontrolekê li ser wî reftarî bike yan jî wîna bi rêkekê ve bivê ku em karibin baştir bikin. Yanî mesela em werin warê nexweşiyê yan jî gelo ew kesê xemokî ez ê çawa ez wekû xudan ez wekû pespornas yan jî psîkolognas yan jî derûnnas ez ê çawa karibim wî mirovî şîretekê lê bikim. Wexta xemokî bê. Ez ê meselen şîreta civatê lê bikim, ez ê yanî xwe tevlî civatekê bikê. Heger nikaribê ez karim çend teknîk nabidimê de di warê derûnî de têne pêk anîn ji bo ez karibim wî reftarê wî nayê bi xemokiyê ve girêdayî lê ew psîko ew psîkolognas yan jî ew derûnnas psîkoterapot jî hene yanî ewî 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 nexweşiyê bi cî dike yan jî ewî terapîkekê bi cî tênê. Terapî çi ye mamoste? Em her jêr dibêjin terapî mamoste. Saxlemîkê yanî bidê xuyakirin ji wî mirov. Bi kurdî jî em dibên terapî îngilîza ji me diziye. Erê Ew ê terapiyê ew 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 bi cî tênê wekû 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 stratejîkê ji xwe re dideynî dê ber çavê xwe ez ê bi çi awakî hêdî hêdî bi çi awakî ez ê wîna ji vê reftarê hinê xilas kim ez ê berî wî ji vê xemokiyê xilas kim ez ê karibim alî wî bikim ji bo xwe jê xilas ke û hêdî hêdî dîsa tevlî civatê bê û çalakiyê civatê û karibê weke gotî xêrekê ji xwe bike û xêrekê jiyana xwe bike. Lê çê dibê Mesela gelek xelkê me nas dike ku psîkolog yan jî derûnnas ew ê bes nexweşiya na ne bes nexweşiya yanî çê dibê xwesteka belkî niha vê gavê di civata kurdî de ev tişt nebê lê wexta tu werê Ewropayê û Amerîkayê û yanî gelekî psîkolognas di gelek wara de têne dêne têne weke gotî şêwrawa dibe çi di warê xwendinê de bê, çi di warê zewacê de bê, çi di warê pirsgirêkê malbatî bin, çi warê pirsgirêkê di navbera mêr û jinha de bin, çi nî di gelek wara de psîkolog karê alîkariyê bike. Taban ev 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 ya kesa jî her yekê xudan pesporîkeke wî çêbûwe ne heme çiyekê lîsanseke di psîkolojî de çêkiribê belkî hişî wî vekirîtir e, zanetir e di va wara de. Ez nabêjim di her tiştî de. Lê wexta ew pesporiya hinê çêdibe ew divê mesela wexta tu gelek sîstema herê divê tem kêmanî master çêker bê heta tu ew heq te ew heq hebê ku dikaribê te ew mefa hebê dikaribê vê vê şîretkariya psîkolojî bi cî bikê ji bo xatirê dikaribê wî reftarî bi cî bikê û biguharê û karibê bidê ber hişê xwe ku wê bi çi rengî çê jî yanî ne bes hema ez çawa biguharim kontrol bikim karibim bi rengekî baştir gor daxwaza vî mirovî jî teban ne gor yanî mesela gelek cara tê naskirin dibê wela psîkolog karê min we bêne min we bêne weke gotî min tî bê ser avê min tî vegerênê na me yanî exlaqiyatê yan jî etîkê vî senetî hene. Li her dewletekê jî teban ne wekû dewleta dîn e lê ev etîkê hinê destûrê nadine te yan jî mefa nadine te ku dikaribî yanî dikaribî wekû henekpêkirinekê yan jî manîpulasyonekê çêkê ji vî kesî re na. Exlaqiyatê vêna teban li her dewletekê cuda ye ez dîsa dibêjim mesela dewletna mesela gelek dewletê rojhilata navîn ez zanim ku ew wekû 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 bingehekî yan jî sendîkakê ji bo psîkologan nîne ji bo vî berê di wî yanî ew kesê psîkolojî xwendî yan jî derûnnasî xwendî ne ji heqê wî ye ku bi kar jî bînê. Dibê mamostekek li medresakê li quta li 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 dibistanekê li erdekî ne zêdetir. Yan dibê şîretkarek li derekê ne zêdetir. Nî bes wexta tu werê Ewropayê yan jî Amerîkayê eva ya te mastera xwe te lîsansa xwe xelas kir te mastera xwe xelas kir hingî piştî te mastera xwe xelas kir û divê te stajê xwe çêkiribin mesela gelek gelek erda yan jî gelek dewleta digihê heta nêzîkî 700 saet staj divê te çêkiribin psîkolognasekî re kî derûnnasekî re heta dikaribê wê tu jî bibê derûnnas tu jî bibê psîkolog û taban exlaqê wê de yan jî di etîkê wê de jî gelek şert û mercê wê ne hene divê tu bi cî bênê ne heme wela tu bûyî psîkolog jî tê karibê ser kêfa xwe vî reftarî yan vî mirovî vir ve bibê û vir ve bînê na. Exlaqê xwe hene û her yekî her mirovekî jî weke gotî pisporiya xwe heye û divê rêz bigirê li va tişta hemû heta karibê vî karî bicî bêne. Psîkolojî yan jî mijarê vê psîkolojiyê çi ne? Bi rastî di sê babetê serekî de psîkolog kar dikin. Got nexweşî bê yan jî ne nexweşî bê. Yanî wexta kesnê saxlem jî bin û kesnê ne saxlem jî bin. Ji ber ku lêkolînê psîkolojî di gelek wara de çêdibin. Yanî wê carê piçkî berkî ber dersa mamoste İbrahim Seydo mam ser meseleta xwe kuştina jinê û yan kuştina jinê dikir. Rastî psîkolog jî vê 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 babetê gelekî bi şilove dikin û û lêkolîna lê çê dikin û çimanê û ji ber çi û ser çi. Di gelek ciha de taban ne li vî çima meselen yan jî didine ber hevdû di gelek erda de meselen di warê şehrezabûna li medresê di navbera zarokên dayik û bavê wana bi hev re û zarokên dayik û bavê wana ne bi hev re. Ser gelek gelek babet hene ji xeyrî nexweşiyên derûnî yan jî meseleta di kargeha de çawa ew ew şertên fîzîkî yan jî rehnayî yan jî qerebalix yan jî gelek tişt karin weke gotî kar baştir bibe û geştir bibe yan jî meseleta bêhnvedana bidina karkerê xwe wê çendî bandora xwe li ser karê wana hebê û pêşketina kar. Yanî gelekî gelekî berfereha ev beşa zanistî û dixwazê lê bi taybetî sê tiştê serekî de weke gotî didê naskirin yan didê bixwendinin. Ew tiştê girêdayî bi bi. Bi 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 livandinê ve yan jî tiştê tên gotin mirov wexta wa dibêjî ew psîkolog wana gelkî didê ber hişê xwe yan ber hizra xwe ji bo karibe piştre wî me nime got reftar şilove dike wexta wa yanî niha wexta meselen psîkolog yan jî derûnnas bala xwe didê gelek tişta wexta mirova dibînê yan dixwazê wana bibînê yan wexta kesek tê wîna ji bo şîretekê bala xwe didê her tiştî bala xwe didê gotinê wîna bala xwe didê livandina wîna bi çi awakî dilivê bi çi awakî destê xwe dibê û tînê bi çi awakî yanî gelek çi dibêjin wekû wekû çi bêjim bi kurdî endîkator yanî wekû wekû diyarde mamoste em dibêjin diyarde diyarde wekû aha wekû diyardekê bidiyê de jê re nîşan bike ku ev mirov nîwê dîtina wî na berî herê wekû gotî hişê wî bipîvê yan jî yan jî herê hestê wî na nas bike dîtina ha wilo dîtina wî na derve gelekî alî derûnas dike ku wekû çi dibêjin wekû hîpotezekê ji xwe çêke yan jî wekû tiştekî bide ber dilê xwe bê mumkin e ev bê ez karibim ser bişonim. Hema hev ew dîtina hinê yan jî şêweyê axiftina wînan dengkirina wîna wê wekû derfetekê bidiyê de. Lê wan tiştê dî jî gelekî bi kar tênê yanî ew çi tiştin çalakiyên hişî bêhtir wekû hest wekû çi tişta bi mîjikê te ve girêdayî çi tişta bîranînê te ve girêdayî çi tişta bi xeyalên te ve girêdayî çi tişta bi axiftinê te ve girêdayî lê wekû dî jî yê hestewarî jî bi cî tênê ew ew tirs ew stres ew xemgînî ew qehr ew keyf gelekî van jî yanî va her sê babeta yanî pê mijûl dibe û pê mijar dibe û jê re dibe wekû derfetekê garibê alîkarîkê ji bo wî mirovê hatî şîretê dixwazê heger ne nexweşî be yanî niha belkî min ji we re got derûnnas yan psîkolognas serpisporiya wî dimîne mesela ez ê wekû xwe bêjim ez wekû xwedan pispor im ez pisporiya min di klînîk de ye û bi ser ve jî ez wekû gotî psîkolojiya qurbaniyê jî ez cî tênim lê bes pêşî min psîkolojiya klînîk min çêkir piştre min psîkolojiya qurbaniyê çêkir lê wekû psîkolog wekû wekû fransî jê re dibêjin wekû klînîsyan ez Ez ne bes nexweşiya derûnî bê ez karim pê ve herim na. Çê dibê mesela mirovek were ji bo tiştek dî jî were şîretekê bixwazê. Zaroka wî na gihaya emrekî yan zarokek gihaya emrekî lazim e tiştekî ji xwe re hilbijêrê. Wê biçe kuliyekê, wê biçe skulekê, wê biçe erdekê, wê biçe camiekê, unîversîtekê bixwîne. Bes nema zanê wê biçe awakî, kîjan wê baştir be. Teban ev psîkolog wê ne ji dewsa wî na bersivekê bide yan biryarekê bide na. Wê alî bike ji bo karibe ji xwe re tiştekê hilbijêre. Weke gotî ji xwe re bigire zanibê wela ah ev wê ji min re baş be. Yan jî kesek karê were şîretkariyê bixwaze ji vî psîkologî di warê wekû min got ewe meselen mêr û jinê de yanî bi hevdû nema dikin yan jî jiyan bi hevdû re nema karin bi hevdû re birê bibin. Gelo teban ew jî xwedan pesporê wê hene ha. Ez nabêjim wela ez çê dikim. Bi rastî di vî warî de ez gelekî ne tikarîz nakim. Bêhtir di warê qurbaniyê de ez ez dixebitim. Yanî psîkolojiya qurbaniyê. Lê hene hene ê karibin mêr û jina lev kom bikin yan mêr pêşî bibînin yan jinê pêşî bibînin yan piştre wa bi hev re bibînin ji bo xatirê karibin fam bikin gelo em karin bi hevdû re berdewam bikin yan em nema karin. Yani em îro em gihane yan jî îro zaroka min gihaye emrê gêncbûnê yan jî wekû cê dibêjin adolescent yan jî muraheqa çi dibêjin. Gelekî giran e û gelekî zehmet e û kesatiya wî hatiye guhartin û nema em karin danûstandinê pê re bikin. Gelo em ê bi çi rengî danûstandinê pê re bikin? Ew jî xwedan pispor hene karin. Lê avakirina wana yan jî ew tiştê alî wa dike ji bo xatirê ew vêca arî ew kesê hatî şîretê dixwazê ev bi va babeta ve girêdayî ye. Bi. Bi dîtina wî re, bi hestê wî ve, bi hestiyarê wî ve ew wan tişta dipîvê û dinihêrê û bi ware dê axiftinê li ino îro bi gelek rêk û pêka mirov karî mirov bidê bixwendin lê ev babetê serekî ne wekû gotî mijarê serekî ê alî psîkolog dikin yan jî alî derûnnas dikin heta karibê ew jî alîkarîkê bike yan jî pêşî mesela wexta dwarê nexweşiyê de bê divê diyagnostîkekê çêke yan jî bêjî ev nexweşî çi ye? Divê yanî bigihê bawerîkê ku ev nexweşî ye jî nama di çimkî nexweşiyê derûnî li gelek li gelek ciha tevlî hevdû dibin. Nema mirov zanê kîjan yanî wexta tu ne piştrast bê ez ê bêjim nêzîkî serê 100% welew serê 100% nîne jî lê divê tu gelekî nêzîk bê heta dikaribê wê biryarê bidê ku ev nexweşî çi ye. Ji ber ku her nexweşiyekekê jî bi awakî mirov karê wekû gotî stratejîkê peyda bike ji bo ew mirov karibê xwe jê xilas bike. Yanî ew kesê troma pê re ez nikarim wekû kesekî dî nexweşîke dî yan jî mesela wekû sîzofreniya pê re yan bîpolêra nikarim wekû hevdû pê re stratejîkê çêkime yan jî ew saxlemiya wî na yan jî terapiya ez jê re hazir bikim an amade bikim pê re pê re ne bi xwe serê xwe tenê ji ber ku ez nikarim divê nexweşê min an ew kesê hatî şîretkariyê ji min dixwazê fam bike ino ez ne majîsyan im ez ne sahir im ez ne kesekî ez çê bibe çê dibe na. Hêzek ji ba te jî divê, xurtbûnek ji ba te divê, ez alî te dikim ji bo tu fêm bike. Tu karibê bi xwe karibê hêdî hêdî xwe baştir bikê teban bi alîkariyê bi bi ew ew stratejiyê terapiyê ez bi cî bênim an bidime ber çavê te bi hevdû re hêdî hêdî em çê bikin. Yani meselen gelek ciha îro Ew jê re dibêjin narasyon yanî anîna ziman. Ev wek gotî gelek psîkolog vêna bi cî tênin. Bes axiftinê, axiftinê. Axiftinê lê ew derûnnas berê wê axiftinê yan wê gotinê didê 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 cihekî. Çimkî li dûv wê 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 nihêrtinê yan ji wê dîtina lê dinerî û piştî wan reftarê wî ne yan jî piştî wan pîvanê çêkirin yanî çê dibê meselen ew pîverê hinê derbas kiribin em ê bijin meselen ew belkî hûn nas dikin bêtirî wa yanî testê hoşa yanî yan jî pîverê hoşa yê projektîf jê re dibêjin ew wekû wekû deqê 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 hibrê ne. Deh kertin pêşî mirov dikin, alî derûnnas dikê ji bo xatirê kesatiya wîna piçkî gelo gelo xemgînî bêhtir ba wîna heye, gelo bêhtir kêfxweşî heye, ew danûstandinê wîna bi kesatiya re, bi civatê re, bi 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 weke gotî bi bi dewletê re yan bi bi otorîtê re çi dibêjin otorîtê? Em dibêjin desthilatdarî mamoste, rêvebirî ya jî desthilatdarî? Desthilatdariyê ve taban ew desthilatdarî ne nû wela ew desthilatdariya serê wî de di derûna wî de ew ew tişta wekû jê re dibê wekû dest desthilat yan jî dest yan jî wekû ji bîr kir. Ez te aciz dikim mamoste Seydo. Na rica dikim mamoste, çi kîjan peyv bû? Peyva desthilatdarî te bû? E, desthilatdarî ji bo otorîtê. Otorîtê a. Ew ew desthilatdariya hinî ewa di mêjikê wî de yanî ewa girêdayî meselen bi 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 bav ve girêdayî bi dewletê ve girêdayî bi bi desthilatê ve ew gelo çi ewa wî heye gelo kesekî qehra xwe yan jî hêrsbûna xwe derxê ji derve lê dihêlê di hundirû ve derbasî xwe dikê wekû xwe xwe dikê wekû qurban yan jî karê mesela ev mirova wexta psîkologê şehreza yan jî derûnasê şehreza taban her wextî merov nikarê her serî sed şehreza jî bê çê dibê Ta wexta ez bêjim mirov çê dibê xeletiyê jî bike yanî çê dibê bikevê şaşîtiya de jî ne wela serê 100%. Ev nûjdarê hûn diçin ba wana, evê ser êşê û evê di zik êşê û ev hemû ne weke hev ne. Yanî ew diyagnostîk yan jî ew ew pîvana çêdikê ji nexweşiyê re hemû ne weke hev diwa. Hemû kes nikarê vêca zehmetiya derûnî de ne heme bes weke gotî ew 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 nexweşî der dibê bi lê weke gotî semptom derkevin yan jî ku gotî nîşan didê xuyakirin ino ev nexweşiye lê psîkolog yan jî derûnnas gelekî jê re zehmet e yanî divê rastî divê gelekî ev kar kiribê heta karibê carna mirov wexta kesek tê ba te te dibînê gelek gotinê xwe dibêjê lê ne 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 wê ya ser ziman tenê rast e. Her kes nikarî her tiştî bêjê jî, her kes nikarî baweriya xwe bi derûnnasê xwe yan psîkologê xwe jî bênê sedî sed. Taban ew jî ser kesatiya ew peywendiya di navbera nexweş û em ê bêjin psîkolog de yan ew ew kesê hatî şîretkariyê dixwaze û psîkolog de ew jî babeteke gelekî em ser şixulin mesela bi telebê xwe re bi qutabiyê xwe re heta karibin wê jî bi cî bênin heta karibin wê jî weke gotî bêxine xizmeta xwe de baweriya te pê werî baweriya wî te werî cihê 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 rêzê bê ew cihê rêzê bê tu cihê rêzê bê hûn karibin heta hûn karibin bi hevdû re tiştekî bawer bike ji te got tu vê gotina wî na dernaxê ji derve heta karibê ji te re rastîkê bêjî lê hema her Wexta mirov gotinekê dibêje jî çê dibê wekû nemo yanî wekû wekû mesajekê li pişt wê jî hebe. Yanî tişteke dî jî heye dixwaze bigihênê te bes bi rengekî pêşî te tecribe dike, pêşî te wekû gotî didê ber didê ber ezmûnan dixwaze ka tê çawa bi çi awakî yan dixwaze tiştekî ji te re bêje lê ne hemî ji te re bêje. Yan jî çê dibê mirov di gelek wara de Tişt nabênê ziman lê wexta wekû derûnnas te te careke dî li gotinê wî na vegerê û te hemû bidê ber hevdû çê dibê dikaribê tiştekî pişt hişê wî na jî dikaribê bênê yan jî ji xwe re bikê wekû hîpotezekê yan jî wekû dikaribê herê baweriya wêna yan rastbûna wêna gelo heta çi weke gotî estî ew tişta te dayî ber xwe weke gotî te ji pişt hişê wîna anîbê ne ji hişê wîna ji pişt hişê wîna dikaribê gelo rasta an no. Taban ev ya jî divê weke gotî nîşanê wê hebin heta dikaribê bicî bikê. Ji bo vê yekê ev ev babetê hinî yan ev mijarê hinî dihêlin ew psîkolognas karibê wan tişta bêne. Rastî ev taybetmendiya reftar Belkî gelekî me anî ziman di nav nemonê xwe de jî yan di nav gotinê min digotin de çimkî ew ew reftarê hinê yan jî ew ew komportemanê mirov cî tênê illa sebebeke wê heye. Yanî ne ne heme ji xwe de hatiye ziman an jî ji xwe de vî vî reftarî bi cî tênê. Wexta dibêjim reftar ez heta reftarî laşî jî dikim û reftarî zimanî jî dikim ha. Yanî ew çima nê wî nêtênê ziman yan çima bi vî awakî dike. Ji bo vê yekê reftar girêdayî ye bi gelek tişta ve yan jî bi kesatiya wî ve ji zarokî heta weke roja îro hatî te bibînê wekû derûnnas ew reftarê wîna pê ve girêdayî yanî mirov kesatiya wîna çê dibê wekû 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 tu tu Wekû tu bloka deynê ser hevdu hêdî hêdî ew kesatî çê dibe û ew bi wêrên têne serê wîna de di jiyana wî ya rojane de roj bi roj wî emrê dirêj de her yekê jî eweke xwe yanî bandoreke xwe li ser kesatiya wî ya îro heye. Ji bo wê yekê ew reftar divê û ew psîkolognas van tişta hemû didê ber çavê xwe çimkî ew reftar ne îro tenê ye. Lê girêdayî ye bi gelek tişta ve yanî wek gotî mefakî wî heya girêdayî ye bi gelek tişta ve hatiye avakirin bi sala ne bi dema hatiye avakirin heta ew mirov îro vî reftarê hinê bi cî têne yan çê dike. Taban wexta em dibêjin reftar li dûv aksiyonê û reaksiyonê ye jî ew jî rast e. Çimkî gelek cara wexta niha hûn dibînin mirov dikevî cîna de, di bawerîna de yan di gengeşena de, danûstandina de. Merov dikeve pêşiya qezakê de, merov dikeve pêşiya li dûv axiftinê kesê li pêşiya te yan jî ew reftarê bi cî bênê reftarê laşkî tu jî tê bersivekê bidê. Wexta kesek ji mir bêjê ez wîna meselen babetekê em bi hevdu re deng dikin. Civateke şevêrkekê de li malekê ez û dostê xwe, ez û hevalê xwe, ez û çend mirov li hevdu kom bûne em bi babetekê deng dikin. Deng bilind bû, wî ji mir got tu pîs î, min jê re got tu pîs î, ewî ez bênamûs kirim, ew bênamûs kir. Yanî reftar bi vî awakî yanî gelek tişt hene gotî bandora xwe li ser dikin. Yan jî ew gelek gelek meselen evro em ê bêjin em li hevdu kom bûne babetê em pê deng kin wê girêdayî bin bi ew tiştê îro çêdibin. Yanî meselen babeta em ê bêjin koronavirus. Îro gelek erdal gelek ciya te dî ah em ê pê deng bikin cih de em ê pê deng bikin û wela ev veksan derket û ev veksan çêbû ev veksan reaksiyonê wêna pîs in û ev ev niza çi ye û gelo em ê kengî jê xilas bin û em yanî cih yanî dixwazim ji wer bêjim gelek cara yanî gelek çi fîzîkî bin, çi weke gotî cîhanî bin, çi bi kesatiya te ve girêdayî bin, weke gotî bandorekê li ser reftarê te dikin û psîkolog ji va tişta re şiyar e yan jî heta di warê psîkolojiya klînîkî de wexta bi medresa Freud ve em girêdin wan ji medresa şilovekirina şilovekirina derûnî ew dibêjî wexta du mirov digihine hevdu ew çê dibê ew bandoreke xwe li ser te heye û te jî bandoreke xwe li ser wî heye. Ew tişt natênê bîra te dihêlê hişê te herê mesela ewî ewî qedakek pê re çêbû yan ewî birîn bû wextekî yan zarokiya xwe de wereke zehmet hatiye pêşiya wî na bi kalkê wî re, bi pîrka wî re, bi birayê wî re te dî tu wekû psîkolog tiştek anî hişê te jî. Tiştek anî hişt tu tu jî yanî nerîna te yan fikirê te bi awakî dî herê yan jî gotinê wîna wexta pê deng dikê dihêlê tu ah Yanî wekû gotî nîşana didê te tu karibê fam bikê ev reftara çi ye. Taban dîsa tê wekû van babe yanî van xalê dî wexta em ser dibê wela dûv encamkirinekê helbet wexta mirovek îro ez berê xwe nadim erdekî yan ez xebatekê nakim wexta encamekê ez jê nexwazim yan jî mefakî min jê nebê. Helbet wexta wexta em pêşî bi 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 weke gotî bi ihtiyacê bi serekî ve wekû Maslow gotî ew wexta ew pîramîda xwe çêkir Maslow pîramîdek çêkir ser pêdiviyên serekî an pêdivî çawa peyda dibin yan jî çawa çê dibin ew ava kirin mesela weke gotî ev ihtiyacê serekî yan jî yê biyolojî wekû xwarinê wekû xewê wekû wekû cins seks enî evana ê serekî ne her mirov wekû gotî bazdan ji ber nîne her mirovek di wê bixwazê rojekî wan cî bêne ji bo vê yekê wexta ez nebirçî bime Ez naçim li xwarinê nagerim. Wexta ez ne tihin bim, ez naçim li avê nagerim. Ji bo wê yekê wexta mirov çi mirov vêca evaya yanî ev ev şilovekirina hinê ji reftar re erî xudanî pispor dikê ê di derûniyê de ku karibê alîkarîkê bikê, ku karibê şîretekê bikê, ku karibê nexweşîkê ji hevdu derxê yan berê mirovekî bidê wek gotî vê saxlemiya derûnî bi rengekî giştî yanî bûyî awakî alî dike. Taban rêbazên wêna yê lêkolînê di rêya derûnî de pir in rastî. Lê wekû gotî min kire wekû sê xalê mezin ê tecrîbî hene yan jî mirova têxine di tecrîba de yan jî di labo laboratuara de çawa yani taban ne em ne em ne ser veyrusekî deng dikin em ser mirova deng dikin. Lê ew şertê wêna yan jî ew ew tecribê çê dikin dixwazin serê 100% weke gotî çi ew ew tecriba bi cî tênin mesela ser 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 şehadebûnê yan jî mirov herê şehada xwe bidê îfada xwe bidê li erdekî ji bo tiştekî. Êxistin mesela tecribî de an jî psîkolog wexta lêkolînekê bi cî tênê karê di warê tecribî de şert û mercê wêna yan jî bîranînê ser bîranînê gelekî wexta min kar bikin em ê bêjin em ê qutabiyê xwe yan jî telebê xwe em ê bikine du beş beşekî em ê awakî em ê bêjine wana tê vê tê vê tê vê helbestê ji ber bikê lê tê du cara sê cara çar cara bixwînê û taban em wa têxine şerta da yanî em em emir yeka malbat yeka teqrîben nêzîkî hevine gelekî nêzîkî hevine em hemû kontrol dikin şertê wêna û mercê wêna em kontrol dikin û piştî wêna em wa du cuda yani wekû wekû gotî grûpê kontrolê em çê dikin ji bo xatirê em zanibin gelo ev jiberkirina helbestekê got du cara sê cara bixwînê yan jî bikê parçe parçe yan jî mumkin bi awakî dî em bêjin wele tê bigirê jî û tê binivîsê jî. Wê piştî deh roja ên careke dî wê tecribê çêkin bi nefsa awakî. Wê encama bidine ber hevdû gelo evayê ji ber kirî û vayê nivîsî û ji ber kirî û vayê ji ber kirî bê binivîsin ka çi feyda û ferqayî di navbera wan de heye. Gelek lêkolîn çêdibin, gelek di warê derûnî de ser tiştê mêjikî, ser hestê, ser bi aqiliyê, ser nexweşiyê, ser ser troma, ser xemokiyê, ser Di gelek wara de di warê di warê çandê de di warê felsefê no felsefe ez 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 aqil tevlî hev dikim felsefe na di gelek wara de wê lêkolîn çê dibin û û pêş dikin lê ew bêtir meselen psîkolog wexta lêkolînekê bi cî tênê belkî bêtir ew niyê ne tecribî yan jî wexta bi rêka çavlêkirinê bi rêka rewşa kesekî mumkin e ez tecribe bikim ez binihêrim gelo mirovekî yan grûpekî mirova ez bidime bin bin çavderiyekê de demekî dirêj ez binihêrim Gelo çi çi bandora feqîriyê li ser weke gotî çi dibêjin krîm cerîmê heye? Çi bandora bêkarî li ser cerîmê heye? Çi ez karim mirova bêxme bin tecribê de di wextekî dirêj de ez binêrim wê rewşa wana tim şilove bikim binihêrim. Yan jî bi hevpeyvînê yanî wek gotî tişteke serekî ye di psîkolojiya klînîkî de. Hevpeyvîn yan jî entretien yan jî hevdîtin. Wexta vê gavê min gotî wexta mirov wê tişta bênê ziman û û psîkologê wîna yan jî derûnnasê wîna wê rêka bidê pêşiya wîna ji bo xatirê hêdî hêdî rewşa wî fêm bike, rewşa wî ya derûnî bikevê weke gotî di nava wî de di hundirê wî de tişta ji hevdu veqetênê gelo ka çi mekanîzma wê weke gotî ji bo bi cî tênê gelo çi mekanîzm in ew ya mekanîzm de defans Mamoste Seydo mekanîzm de defans çi jê re dibêjin? Yanî tu karî bêjî hewla xweparastinê ya ji mekanîzma xweparastinê ya ji mekanîzma parastinê rast e. Mekanîzma xweparastinê berê belkî evina bêhtir durist be. Mekanîzma xweparastinê ji ber ku ew mirov yanî kî ji me bê wekû mirov wexta kesatiya me yan derûna me wekû gotî wekû tirsekê tê ser Wê wa mekanîzma bi cî bênê ji bo wekû careke dî tenahîkê yan jî emanekê bênê bênê erdê. Bê hemdî xwe ewan tişta bi kar tînê. Ji bo wê yekê. Wexta meselen medresê mezin de wexta Freud kesatî şilove kir an jî derûna mirova şilove kir ser hiş û pişt hişt û weke gotî xweşik da naskirin fe gelek ji wan mekanîzma ew ê mirov bi cî tênî û carna ne li jê re ne şiyar e yanî ne li hişê xwe ye nizanê ku ew mekanîzm bi cî tênê ew psîkolog e di rêka wê hevdîtinê re di rêka gotinê wî re di rêka ew axaftinê dikê Alî psîkolog dike ku nas bike bêtir ew mekanîzmê hinê dikevine çi warî de yan jî ku heger nexweşîkek hebê bi çi warê nexweşî ve girêdayî ne. Mesela wexta vê gavê me digot nêvxoz mesela gelek erda mesela ew ew mirovê obsesyon cem çêdibe yan jî mesela wê deh cara herê bin herê ka pencer girtiye an no. Sê cara wê biçê êvara sê cara şeş cara wê ji xew rabê herê bin herê ka derî Qepat kiriye an no? Wê binihêrê ka navê çi ye, xaza wîna girtiye an no? Wê destê xwe 20 cara bi avê û sabûnê bişû. Ew bi rastî ew jir dibêjin obsesyon yan jî ew ketiye di mijiyê wî de ew nexweşîke derûnî ye. Fe ev tişta misaede dikin mumkin e vêca ew jî derecê xwe hene ne hemû mirov yanî mirovek heye ew nexweşî li ba wî na peyda dibe lê ne bi wê giraniya mirovekî diye yek heye pênc cara çêdike yek heye 20 cara çêdike ew obsesyona hinê li ba wî na bêtir e vêca ew mirovê li ba wî na kêm yan jî xweşik ne diyar e di rêya wa mekanîzma re psîkolog karê fam bikê heta çend derecê yan jî heta çend estî ew mirov mumkin e di vî warî de heger heger weke gotî terapîkê peyda nekê heger alîkarîkek pê re nebê karê bi rastî çimkî nexweşiya nefsî yan jî nexweşiya derûnî kengî peyda dibê wexta xwestekeke mirov çê dibê û nikarê wê xwestekê bi cî bênê û hêdî hêdî wê ser hevdû kom bibê. Û çendî bûr de çû û saxîbûnek yan jî terapîkek peyda nebû yan jî neanî ziman yanî gelek cara mirov wexta diçê bi êşa xwe carna tu zaroka xwe bi hevdû re ne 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 weke gotî ne tifaq in yan tu hevjînê xwe ne bi hevdû re tifaq in yan tu xudanê karê xwe bi hevdû re ne tifaq in û ser dilê te giran dibe û giran dibe lê wexta tu çê bi hevalekî re bi dostekî re tu pê deng dikê Uf, tu dibê kevirek ser dilê min rabû lo. Yanî bêhna te fere dibê. Ew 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 psîkolog yan jî ew derûnnas ew wê derfetê didê te û bêhtirî vêca yanî weke gotî zêdeyî wê wê tişta di civatê de çê dibê bi rengekî weke gotî efewî na ev na vêca ev xudanpespor weke gotî kontrol dike û berê wêna di wa hevdîtina de bi kontrol dike û terapîkê didê te û alî te dike ji bo xatirê te xwe ji vê nexweşiyê hêdî hêdî xilas kê. Ji ber ku dîsa dibêjim wexta ser hevdû kom bû mesela wexta tu bi nexweşîke sivik bê nexweşiyê derûnî mixabin carna li hevdû siwar tên û girantir dibin û çendî giran bû saxbûna wêna zehmettir dibe. Yanî ji hevbûn ji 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 hewîrdorê xwe ji civakê ji kesatiya xwe ji hevdu qut dibe wekû du kesa çêdibe yan jî wekû kesekî nema girêdana wî bi civakê re heye. Nema karê karê xwe birêve bibê, nema karê jiyana xwe birêve bibê, nema karê wekû bav bê, nema karê wekû dê bê, nema karê wekû karker bê, nema wekû qutabî bê. Yanî ew tişt Nema karê cî bibê dibê wekû ev wexta li kolanê tê gotin dibê dînê kolanan. Yan jî wê biçê nexweşxaneke derûnî. Û hingî heta derman jî yanî ser vê babeta dermana jî belkî min deng nekir. Di nexweşiyê derûnî de bêtirê nexweşiyê derûnî de derman dermanê ev textor didin bi rastî ti feyda wana nîne. Bêtir musaede dike ji bilî çend nexweşî nave ê giran carna derman gelkî ihtiyac dibe nego nabe. Mesela ji bo musaedekê bike yanî alîkarîkê bike lê mixabin Heta derman bi xwe jî carna dibê wekû çi dibêjin wekû wekû ediksiyonekê ediksiyon yanî yanî mirov dikin hogirê xwe. Ha mirov dikê hogirê xwe merci spas. Mirov dikê hogirê xwe tu nema karî dev jê berdê. Ji wê yekê carna çê dibê ji dîsa ez dibêjim nexweşînên derûnî giran hene bê derman mirov nikarê birêve be. Lê bara bêtir û Dengê mamoste çû wele. Mamoste dengê te çû. Ka bi seheta mamoste dîsa were be ku dengê wî çû. Mamoste dengê te çû nizanim tu me dibîsî dengê me tê te an na? Bawerim problemek di kompîtera wî de derket deqeyek ez anha agahiyê jê bistînim ez têm. Mamoste? Awayê tu hatî tamam. Ji ber ku me fam kir dengê te qut bû. Interneta min qetiya niza çi bû. Normal e. Xem nîne mamoste. Rica dikim. Kerem. Biborin biborin. Rica dikim. Em li ku bûn? Ez ekranê xwe pextejê bikim. Ez nabînim. Deqeyekê mamoste ji te re vekim ji ber ku tu derket dîsa hatî ji ber wê. Deqeyekê. Ez jî ji xwe pirs dikim çima ez nikarim. Niha tu karî mamoste kerem bike. Ew ji bo ku sabotaj çênebe ez rê li ber wan digirim mamoste ji bo kesekî din nikaribe. Aha. Berê carekê hatiye serê me. Heval pê zanin. Her tişt çê dibe. Ji vê yekê me çi digot ser Te behsa dermana dikir dermanê ku dermanê ku mirov dikin hogirê xwe te got ewana bi kêrî tiştekî nayên yanî gelek dermanên ku textorên Ne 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 kêrî tiştekî nayên. Bi rastî ez nikarim îro wekû tiştekî bikime giştî jî. Yanî ew li dûv psîkologê te dimîne yan jî li dûv psîkiyatrê te dimîne. Çimkî îro ez karim ez ez bêjim çawa ez bêjim carna derman ne ila yanî derman wê nebê îlaca te. Derman wê te bikê hogirê xwe gelek behra de. Wexta pêdiviya ke bi rastî bi rastî nebê di nexweşiya derûnî de derman mefa xwe nîne yanî feyda xwe nîne mixabin. Carna wekû min gotî çê dibê bi hev re ji bo alîkariya terapî bikê em karin tiştekî bidin. Yanî wekû bêtirî psîkologa jî nikarin wî dermanî wî îlacî binivîsin ji bo nexweşê xwe. Li dûv dewleta teban dimînê li dûv cî dimînê lê nikarin wê tiştê ew yanî nikarin wî dermanî bê wela va psîkologê min ji min re ez ê herim xestexanê ez ê ez ê dermanekî xwe bînim psîkologê min çêkiriye na. Ev psîkiyatr karê ji te re binivîsê lê ne psîkolog. Ji bo wê yekê ew cudahî û ferqayî bi rastî heta vê gavê jî gelek cara zehmetiyê heta di nav telebê xwe de em dibînin nawle telebê xwe no lê ew xelkê em dibînin yan jî ew xudan ew kesên ne xudan pespor gelek cara wê cudahî û ferqayiyê nayêxine nav de. Ez ê piçkî leza xwe bikim. Mamoste tu ne mecbûrî îro tenê xelas bikî ha. Yani babeta te gava ku tu gihî ciyekî tu karî bihêlî ji bo dersa te jî xem nîne. Ha. Ez, ez bawerim ev tiştên ku heta niha te got jî mesela dikarin derfetê bidin ku heval bikarin pirsê xwe bikin li ser ilmê psîkolojiyê bi xwe heger tu tu bixwazî. Yani heger tu mişkile nîne. Be ez naxwazim bi rastî acele nekî bi bêfirehî bide yani. Ez zanim min dengê te nekir. Ez bi te re dem min deng dikir min dengê te nekir. Hem min got bibûre. Min got mamoste yanî tu ne mecbûr î îroj hemû babetê xelas bikî ha tu dikarî bihêle derseke din jî. Ê biranê heger hûn dixwazin min digot min nedixwest min nedixwest ez dirêj bikim. Min got tiştên ku te heta niha got cî ji bo nîqaşê vedikin heval dikarin pirsê xwe li ser bikin li ser bikêrhatina psîkolojiyê mesela Way mamoste Tengezar ser çatê nivîsa negotiye ji wan re dibêjin textorê dîna tê tîne bîra mirov ku yanî wiha dibêjin dibêjin textorê dîna gelo her kesê ku nerehetiyê wan yani nebêjim nexweşî jî. Nerehetiyê wan ji ber ku psîkolog ji wê peyvê ditirsin ku dibêjin nexweşî. Nerehetiyê wan yê derûnî hebin gelo mirov dikare bêje dîn e, însanekî anormal e. Di wir de mirov dikare nîqaşê veke. Ji ber wê hema ez pirsa yekem ji te bikim. Mamoste li ser van tiştê ku te got gelo mirov dikare bibêje yekî ku depresyoneke wî hebe ya jî trawmatîzmek derbas kiribe, trawmayek derbas kiribe, gelo mirov dikare bibêje ku ew mirovekî anormal e? Ne, mesela ta babeta normal û ne normal ev aya. Parvekirina ekrana xwe jî rawestînî ha eger ji bo em te bibînî. Çêbû? Belê. Mamoste ez nikarim bêjim ne normal e yan normal e. Çimkî nexweşiyê de her binêra her yanî ew jê re dibêjin yasaya naturel yan jî la loi de, de nature la loi du, du la loi du normal la loi du normal xwezayê yanî ew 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 kes yan jî ew ew gos ew ew qewsawî yan zengilê gos ew ê tê naskirin bi navê gos ewna her mirovekî her tiştekî wexta çi babeteke derûnî bê yan jî çi rengê porê me bin çi bejna me bê çi dirêjbûna pozê me bê bêvla me bê ewna dikeve wê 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 yesayê de. Ji meseleta wela normal û ne normal çê dibê min gava dî jî got çê dibê em hemû wekû mirov em mirov in wexta em mirov in çê dibê em bikevine tengayîke derûnî de. Ferq û cudayî di navbera nexweşiya derûnî nexweşiya derûnî yan nesaxiya derûnî nesaxî yanî wexta ez dibêjim nesaxî wekû serê te têşê wexta tu aspirînekê bixwe yan jî dolipranekê bixwe gerek baş bibe. Tu vegerî haleta normal. Wexta em dibêjin nesaxiya derûnî ew babe yanî ew derfetê didî wexta tu herê psîkologê xwe bibînê yan jî wexta civata te ji te re wê derfetê bidê te ku dewsa psîkolog bigirê. Yanî çi bikî wexta tu werê civata kurdî yan jî miletê me bêtirî wana ma kê çê psîkologa dibînê ji tirsê ênû bêjin wela veya dîn e. Veya dîn e wê bê na bira bira ez bimirim bira çi bi serê min werê bes bira kes ji mir nebê kes min nebînê wela ez nêzîkî nêzîkî navçiye cihê ev textora yan ev psîkologa lê rûniştî çimkî wê bi min ve bê girêdan weke weke çîrokeke me heye di nizanim belkî hûn di edebiyatê kurdî de belkî hûn carna tênin bes wekû ez zarok bûm dihate bîra min digo digo melakê li gundekî bû rojekê bê hemdî wîna deng ji ber diçê bû bû çîroka gundiya bû çûn û hatin pê deng kirin şû xwe winda kir 20 sala winda bû vegeraha piştî 20 sala giha ber derê mizgeftê dît wê di do pê deng dikin got min çi bi serê xwe kir careke dî vegeraha baz da vîce meseleta me û civata me civata kurdî yan jî mixabin gelek dîtina wêna li ser derve bêhtir heye bibînin min vê gavê got mirovek ne lazim e nesaxa bûneke derûnî cem hebe heta herî psîkolog bibîne. Ez di wextekî re derbas bûm min qurbanîkek da min kesek ji mirovê xwe ez min winda kir yan ez bi werekê re derbas bûm hişt hişt weke gotî weke çi dibêjin dext ser min çêbû. Zextek ser min çêbû. Zextek ser min çêbû ez mecbûr bûm wext yanî heger min vê gavê got jî min got wexta ew zexta hinê nera bê ez neçim bi kesekî re ne derxime ji derve wexta min got wexta ax wekû barek ser dilê min rabû evaya ew psîkolog alî te dike wexta tu wê axa hinê derxê ji derve dihêlê hêdî hêdî baştir bibê vêce ji wê nesaxiyê tê vegerî saxiyê. Mamoste di civakên ku civakên ku ev têkiliyên civakî tê de hêdî hêdî ji holê rabûne wek civata Fransî ku em tê de dijîn, mesela xelk naçe cîranê xwe re behsa derdê xwe nakin. Lê civatê Kurda de ne wiha ye. Yanî tê bîra te jî tê bîra me hemûyan dayikê me berê varkî li ber derê rûdiniştin û ew xelk û alem ê cîran hemû li hevdû diciviyan û behsa hevdû dikirin, behsa derdê hevdû dikirin, behsa ji xwe tiştê xweş dikirin, tiştê nexweş dikirin. Hemû mirov dikare bibêje ku ew têkiliyên civakî. rê li ber digirt ku civat bi xwe bêyî ku ilmek li ser hebe jî alîkariya rehetbûna derûnî bike. Ê helbet eveya yanî pêşketina dinyayê de çêbû yan jî wekû gotî ew prosesûs yan jî ew ew girêkên çêbûn di jiyana mirova de Dewsa dewsa tu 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 di malekê de rûniştî hewşa te hewşa te 500 metroa 1000 metroa tu cîranê xwe dûrî hevine zarokê te qîjwî jê dikin derve dileyîzin malbatiyê te diçin diçin kolanê hevdû dibînin dawetek çêdibê hevdîtinek çêdibê ew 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 stresa hinê, ew ew girêkên jiyana pêşketiya îro nebûn. Ew derketina kolanê, ew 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 danûstandina li ber tenûrê, ew ew peyvên ber tenûrê dikirin û wa jina li hevdû kom dibûn û evê digot kurê min we kir û evê digot mêrê min we kir û ew na valeyîkeke yanî ew ax ew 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 êşanê ser dilê wa dirakir ew anîna wê na ziman ji bo wê yekê jî lê herî dimînê û herî nexweşî girêdaye bi wext ve girêdaye bi kesa ve girêdaye bi hewirdorê te ve ji wê yekê bandora wê na heye belê. Mamoste berî ku ez pirs dorê bidim Hisên û Derya, ez bawer im îroj Hisên e şansê me, ez dixwazim pirseke din jî bikim. Ber ku te bi xwe got, te got her vegotina wî te behsa narasyonê kir yan te got gava ku tiştekî tîne zimên çîroka xwe dibêje, mirov dikare alî wî bike ku ew ji van nerehetiyên jiyanê bi dûr bikeve. Ji ber ku ji ber kar, ji ber têkiliya hevaltiyê, jin û mêrtiyê, ya jî mervantiyê, ya jî tiştên malbatî, ya jî nebûna pereyan, têkçûyîna aborî, mirov carna xwe aciz hîs dike. Îca dibêje gava ku ew vê çîroka xwe dibêje, ev yek ji xwe alî wî dike ma psîkologê pera nede wî gava ku bûye deyndar. Lê psîkolog dê alî wî bike ku ew wê wî derdî ji dilê xwe bavêje. Spas saeta te xweş te ew xweş te em ber em ber vê xistin. Îca ez ê pirsa xwe di vir bikim. Kerem ke. Ew vegotina çîrokê Gelo gava ku mirov îroj li metnên nivîskî yên nivîskarekî jî binere. Ji ber ku ez dizanim ku psîkolojî de we formasyona wê jî ditiye. Gava ku mirov li metnên nivîskî yên nivîskarekî binere ku mirov nivîskarekî weke mirovekî hatiye ser psîkologekî bihesibîne. Çîroka xwe bi nivîskariya xwe ve dibêje. Gava ku mirov li metnê wî binere gelo mirov dikare psîkolojiya wî tehlîl bike? Ne mamoste vê carê vê gavê mişter got ew gelek gelek lêkolîn li dûv dûv romanê Shakespeare çêbûn bi rastî. Ji bo kesatiya wî na nas bikin yan jî ji bo karibin rewşa wî ya derûnî wexta ev romana hinê anî ziman. Yanî gelek gelek lêkolîn çêbûn di vî warî de bêhtirî wana bi rastî li Amerîka jî derketin ser ku kesekî xemokî bû yan kesekî ji civatê vekişandî bû yanî ewana hatine xuyakirin yanî tên naskirin wekû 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 min got jî dibêjim wekû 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 mirêkekî ye ji ew ew helbesta te Ew romanê te wekû mirêkekî ye ji derûna te. Didê xuyakirin. Gelo çima ew mirovê li xerîbiyê rûniştî tim helbestê wîna ser xerîbiyê ne û ser bîrkirina welat e û ser bav û dayikê û ser ew kesê di zindanê de rûniştî çavê wîna li derketinê ye. Ew mirovê yanî tim tim Ew me got, min got reftar ille bi encamekî ye. Ille me sebebeke wî heye heta bi mirov carna ne her wextî hişyar e jî ji wê tişt wî karê kirî re. Ji bo wê yekê psîkolog karê wê tiştê bidê xuyakirin jê re alî bike ji bo fehm bike. Bi rastî ez ez jî spasiya te dikim ku te ev gotin got ser meseleta eno. Psîkolog wexta di wê çîroka xwe dibêjê Na jêr nabêjê kerem ke got tu jina xwe rabûna hevdû dixwazî serê xwe rehet kê ji te ha ev kilîta wê ye ev mifta wê ye. Na. Gelek psîkologê ku wan û jinê xwe deje du berdan jî hene mamoste. Heger gelekî zanîbûna qey wê ji xwe re çareyek bidîtana. Na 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 ew bi rastî min got exlaqiyatê vê karî hene. û yasayê wê hene. Te mecbûr dikin tu bi awakî kar bikî. Yanî rêzgirtina vî mirovî serê her tiştî ye. Rêzgirtin ji vî mirovê li pêşiya te re lê divê ew merov jî yanî mesela ta babeta klînîkî yan jî psîkolojiya klînîkî weke gotî xala ewil ya pêşî ya divê ew nas bikê em jê re dibêjin frustrasyon yanî Divê divê ew ihbat ba wî çêbê. Divê zanibê ku nehatiye ba te wela tê tê jê re hema tê wî vegerênê wekû roja ji dayika xwe re çêbûyî na. Divê fehm bikê ku bi qaweta xwe, bi hêza xwe, bi naskirina xwe ji çîroka xwe re ji war û derdê ew karibê bidê ber çavê xwe, ew karê xwe durist dike û karê xwe ji vê tiştê bikişênê û xwe jê xilas bike. Bikaribe pê re bijî, bikare pê re rû be rû bibe, ne ku wê veşêre, ne wiha? Ewa wê wa stratejiyê xwe pêk bînê pêşî tu alî dikê ji bo fam bikê. Mesela wexta tu werê ser medresa Carl Rogers ya ya jê ji dibêjin medresa yan dibistana mirovayetî di warê psîkolojî de Carl Rogers gelekî ser vê vê babetê deng kiriye û kesek wexta yanî hew hevdîtin jî çê dibin Ne wekû meselen wekû medresenê diyê derûnnasî ye na. Dibêjî her mirovekî şehreza ye û her mirovekî karê fehm bikê tê bes alî wî bikê, karibê xwe fehm bikê û karibê ji xwe rast bikê, xwe durist bikê yan jî xwe bigoncênê li gel vê muşkila pê re çêbûyî. Yanî babeta mesela em ê bêjin te kesek winda yanî kesekî te mir. Ji xwe hema weke gotî nexweşî li ser dema wê jî bêhtir tê naskirin. Mesela wexta kesekî te mir taybet tê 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 xemokî bibe, tê êciz bibe, bêhna tê teng bibe heta demekî. Lê wexta mesela zêdeyî Zêdeyî mehekê çêbû û tu tim no û tê bigirî û tê ev weke gotî weke gotî ewekê didê te nîşanekê didê te ku berê te li nexweşiyê ye nesaxbûnekê. Mamoste em tim dibêjin tedî ji ber wê min pirsa metnên edebî kir ji ber ku em tim dibêjin di nav rêzikan re di nav hevokên xwe re cumleyên xwe re Tim xwediyê wê metnê dixwaze tiştekî din jî bibêje ku belkî hayî wî jî jê tune ye. Ji xwe ew şîroveya metnên pêşîn tu zanî te jî ji xwe behs kir ji helbestên Homeros û yên Îlyada û Odîseyê filan dest pê dikin ji ber ku hewl didin fehm bikin gelo ev felsefe ye, ev wêje ye, ev dîrok e an ev mîtolojî ye an çîrok e. Ji bo ku hewl dan fehm kirin ji ew lêkolîna ser metnan dest pê kir. Me mesela niha îroj em di nava edebiyata kurd de jê re dibêjin tişta ku nehatiye gotin. Yani erê nivîskar gelek tiştan dibêje, çîrokan dibêje lê a ku wî negotiye lê esil dixwaze bibêje çi ye, normal karê rexneyê jî ew e yanî karê lêkolînên edebî jî ew e wê bike. Di vira de gelo piçekî lêkolînerên edebiyatê xwe nêzîkî psîkolojiyê jî nakin yanî piçekî psîkolojiya nivîskariyê jî nakin piçekî. Îba wexta li li weke gotî rêbaza wê yan jî en çi dibêjin armanca wê ku biçê wê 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 nav wa rêza de nas bikê ew tiştên nehatî gotin biçê ne li binhêrê ka çima ev gotiye ev negotiye lê wexta wa wa gotinê wîna wa helbestê wîna wexta şilove bikê wexta weke gotî ji hev vekê a binêre ev ya meselen wekû mekanîzmekê ye yan jî wekû mekanîzmeke weke gotî parestinê ye girêdayî ye bi xemokiyê ve ev ya girêdayî ye bi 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 wekû gotî yan jî mekanîzmeke normal e. Çimkî ne yanî em wekû mirov derûnnas dibêjin em hemû kes em wa stratejîya yan jî wa mekanîzma bikar tînin. Di gotinê xwe de digo çi gotinê me hebin illa illa me bi sebebekê gotiye ne hema ji xwe em vê gotinê dibêjin. Bêje wexta em diçin nav wa rêza dinihêrin wexta em şilovekirineke derûnî jêr çêdikin ne şilovekirineke edebî belê. Ji ber ku karê psîkolog jî tiştekî serekî ne ew tişta hatî gotin e. Lê tişta di navbera rêza de tişta winda, tişta veşartî bidê naskirin û bênê ziman û bênê şilovekirineke derûnî. Vêca di warê edebiyata de vêca ew weke gotî ew karê we ye ez gelekî tê de ne Na na em jî eynî metoda te bikar tînin mamoste ji ber ku ew metoda ku êwa li ser mirovan hûn dixebitin em li ser metnan dixebitin da ku em mirovên ku ew metn ava kiriye nas bikin yanî yek ji metodên rexneyê jî ew e ew Tabî heval belkî min ra bikin ew metoda ku ez jê re dibêjim ya ku nehatiye gotin ew ye derseke edebiyatê de ez ê paşê bidim we ew teoriya min ez ê paşê wê wê bidim we lê ez ê niha dorê bidim Hisên Hisên sibê de li benda min e ku ev defsistiya min bisekin û dor were ser wî Hisên kerem bike. Mamoste Hisên jî par jî tev li semînerê me dibû yanî kêm hevalê me yê ku ji par jî tev li semînera dibûn hatine Hisên jî felsefe xwendiye ew jî gelek xwendinî wî û têgihiştinî wî yê balkêş hene di di dersan de gelekî beşdar jî dibe. Kerem ke Hesen. Belê, kerem ke. Keremdar be spas bo wa mamosteya. Yani dem, dema em dibêjin psikolojî beriya sed sale ji felsefê qetaya. Yani yani em felsefê dimêzin û psikolojî bidin ber hevdu pişekî rêbazê we pir pir cuda ne. Yani belkî weka wana behsê kirî analojî bi rêya analojî mirov karê tiştê psikolojî nav metnê wê de nav tiştê wê de bibînê ama rêbaz cuda ne. Heke rêbaz cuda be mirov çawa karê du beşên cuda ji hevdu bêje ji vê ev vê qete rast e felsefe em wek felsefevan hemû tişta dixwazin ji felsefê bivqetênin ez bi xwe wê tiştê problemî dibînim nizanim mamoste çawa difikire yek ev yek dî jî pirsa min derheqê bikaranîna îlaca de ye mamosta hûn jî barim zanê pêşengên psikolojî bi xwe jî ser bi li hev nakin ser bikaranîna îlaca hinek dibêjin baş in bikar bêne hinek dibêjin na kes teqez red dikin. Çima mesela em diçin normal em herin doktorekê dinana dahî yê kontrol kê, miayene kê, mêzênê, film kişênê, çawa bikê, rötgenê wê bikişênê. Ama em de herê psikolojî mirov derde xwe de bêje û axaftina nikare kontrol bike û nikare tiştekî bêjê. Gelo ser vê hûn çi dibêjin yani ser karanîna îlaca yani ez jî ez jî pêşberê wê de me bikar ez jî dibêjim gerek mirov bikar neynê çünkü weke gelek kes dibêjin tişteka ne fîzîkî ye. Heke ne fîzîkî bê ê çawa îlacekê wê baş bike. Ez ez bawer im di wira de mamoste wê wek te nefikire. Ji ber ku gelo êşa derûnî, nerehetiya derûnî tê dîtin an ne nayê dîtin. Yanî esil pirsa te ew e ne wa Hesên? Yani ew a rast e belkî septomnê wê laş te derkevin, derna te derkevin ama bingeh bi xwe ne ew e. Yani bandorê rasta laş dikê ez jî tevlî wê dibim ama bingeh bi xwe ne tişteka fîzîkî ye. Nizam mamoste çawa Mamoste kerem. Nizane ez tê gihiştim ne no mamoste Seydo dikarî vêne ji min re ya dawî. Mamoste dibêje li ser bikaranîna dermanan. Ez ê Husên bikim ji ber ku Husên Torî ye belkî ji ber wê te jî fam nekiribe. Li ser bikaranîna dermanan dibêje gelo dibêje ez jî wiha difikirim yani ew derman gelo kêrî tiştek tê mesela diranê min biêşe ez biçim ser textorê diranan ew ê fîlmê diranê min bigire lê binere devê min veke zanibe ku derê de diranê min kurmî bûye an êşiyaye an nepixiye îltihab girtiye ew ê li gorî wê dermanekî bide min. Lê dibêje di warê psîkolojiyê de Yani hûn li çi dine, mirov dikare li çi binere ji bo ku mirov dermanekî bide. Gelo ew êş xuya dibe, ew êş li ber çavan e an na? Berê ev ez ê belkî pêşî ez ê bi meseleta felsefê ve bi bersiva felsefê bidim. Min got, min got felsefe maka hemû beşê zanistî ye. Yanî berî her tiştî felsefe hate avakirin a hate naskirin û hêdî hêdî beşên dî çêbûn yanî ew. Edebiyat û ziman jî wiha bû ha mamoste. Arîstot fîlozof bû lê yekem poetîkaya rexneya wêjeyî Arîstot nivîsandiye. Belê belê ne ne bes di warê edebiyata û yanî wexta em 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 belkî me hemû a xwendiye wexta her du beşên mezin çêbûn wekû wekû zanistiyê teknîkî yan jî zanistiyên pêkanînê û zanistiyên zanerî yan jî yê mirovatî bi vî awakî. Lê her du jî ji felsefê qetiyane. Yanî û pişt re ew beş çêbûn û pispor çêbûn û di her di warekî de tişteke nû hate avakirin û tişteke nû peyda bû. Dinya jî hat guhertin. Yanî mesela wexta tu li kesê Eflatûn dinihêrê yan Aristo dinihêrê yan Ebîqrat dinihêrê yan gelek zanistên diyên demê berê mamoste bûn û helbestvan bûn û textor bûn û nojdar bûn û her tiştek bûn. Belê lê ne. Bi pêşketina zanînê. Husên van kara nake dibêje qey ê berê jî wiha nedikirin mamoste. Bi pêşketinê, bi pêşketina zanînê îro em dibînin di hundirê beşekî de beşên dî çêbûne, pisporên dî çêbûne. Bizan wexta em têne warê derûnnasî an jî di warê edebiyata de ma îro hemû kes roman dinivîsê yan hemû kes helbesta dinivîsê, helbest bi xwe ne helbesta nû heye û helbesta kevn heye û helbesta kila ya ya navîncî heye û helbest ev jî hemû bi vî rengî ne. Derûnî jî yan jî psîkolojî jî bi vî awakî ye. Mesela heta îro di warê di warê îlacê de yanî di warê klînîkî de Gelek medrese hene. Mesela em ê bêjin medresa Freud heye. Yan jî qutabxana Freud heye. Ewa ya tehlîlî yan jî ya jêr dibêjin dînamîkî ya şilovekirina kesatiyê hiş û nehiş bêtirî behrê mişkilê me di zarokî de çêbûne. Kesatiya me hatiye avakirin ser pênc qonaxa. Qonaxa yekê ya dev bû, qonaxa diduwê a A weke gotî ya derketinê bû, qonaxa siya ya destavêtinê bû ya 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 pirsgirêk tê de çêdibin bêhtir ew e wexta wexta mirov di emrê nêzîkî navbera çar û şeşa de ye ew girêkên mezin di kesatiya wî de çêdibin. Freud dibêje ew girêkên ew nexweşiyên derûniyê peyda dibin di emrekî de hemû divegerênê zaroktiyê. Lê îro medresenên dî hene dibê ev ne ev ev çi ye ev çi gotin e. Çawa wela wexta zarok weke gotî singa ciya xwe dimijê ji bo nan bixwe yan ji bo zadê xwe bixwe em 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 îtîbar dikin yan jî em tênin wekû wekû lezzeteke cinsî. Ji ber ku ji ber ku Freud her tişt bi libido libidoyê ve girêdida tamam. Belê bi libido mana ew e libido yanî wexta Binêre çawa kir Freud. Freud got mirov yan jî kesatiya mirov bi sê tişta ava kiriye. Ew bi îngilîzî jê re dibêjin ID, ego, super ego. Ew ID ew bingeha bêhişiyê ye yan pişt hiş e. Di di pulsiyonê mezin tê de ne ya jiyanê û ya mirinê. Ew wexta di derkevê ji derve ew qeydê wêna nînin, şertê wêna nînin. Mesela kesek bixwazê tişteke gor civatê ne meqbûl be yan jî ne razî be civat jê ne razî jî bê bes ji te dixwazê. Ew ji te dixwazê tu ew libido ew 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 kêfxweşiya hinê ew ew lezzeta hanê ew ji wî cihî tê. Lê lê tê kontrolkirin. Tê kontrolkirin bi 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 super ego. Ego yanî ew civat e, ew exlaq ne, ew perwerde ye, ew wekû kontrolekê jêr çêdikin lê kî wê kontrolê çêdikê? Ego çêdikê. Wê dêlê ew tewazuna peyda bibe. Ev gor medresa Freud e ha. Medresenên hendî hene vê tiştê qebûl nakin. Mesela wexta tu werê qutabxana yan medresa reftarî yan jî ya behaviorist ewana bi rengekî dî mesele tê didine ber hevdu. Ew dibê te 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 çi dibêjin stimulus çi dibêjin mamoste? Te Ji bo çi peyvê stimülasyon tu dixwazî bêjî? Yanî nû tiştekê te geş bikî yanî ez ê tiştekî bidime te tê bersivekê bidê. Ev bêjin yani tu ji bo reaksiyonê dibêjî. Yani aksiyon û reaksiyon belê. Yani ew tiştek wexta hate naskirin tê bersiveke wê bidê. Dibê wexta tu ez meselen tu bixwazê di warê perwerdê de gelekî meselen ev babet hate çêkirin. Dibê wexta tu bixwazê zarokekî biçûçik bielmênê fêrî zimanekî bikî got wexta zarokê biçûk e Ew gotin hê ew ew operasyonê abstrait yan jî yê yê mucerred hîna di serî wî de çênebûne, lazim e gotina sêvê re tu rengê sêvê pêşî bikî. Ew çi dibêjê? Ew hebûna wa herduka bi hev re dihêlê di serî wî de di mêjî wî de bimîne. Teb'an vê eveya tişta ne bes bi medresa bi medresa yanî behaviorist û medresa kognîvîtîst jî yanî yê mijîkî jî pê ve yanî meselen. Teoriya Jean Piaget gelekî ev tişta yanî hişt di warê perwerdê de bêtir mirov nas bike çi emrî karê çi bidê çi zaroka. Belkî mana hûn ji min bêtir zanin bes wexta tu bala xwe didê kitabên medresê ê zaroka çendî bi jor dikeve digihê şeş û heft û heşt û pêş dikeve resm û şekl û tişt û kêm dibin. Çimkî hêdî li ser li ser teoriya Jean Piaget ava kirîna ve ya tişta. Û taban ne bes ya Piaget lê ew karê ew karê çi dibêjin gelek wek gotî zanistî karê zanistiyê berî hatin bikar bûn Sorendayk yan Skinner yan Evana weke gotî zanenasên derûnnasên Amerîkî ne. Ewana gelek karên çêkirin yê weke gotî mexberî yê laboratuar heta gihane vê baweriyê. Û hemû jî teban em ji bîr nekin Pavlov yê Rûsî ewî jî gelek tişt wexta hûn belkî hûn hemû zanin çawa hişt sa weke gotî girêza wî werê bê xwarinê jî pêşî bikê. Pêşî ceres dixist xwarin didayê de Eyn babeta sêvê û resmê sêvê û perwerdê û yanî gelekî bi van tişta ve. Fe heta îlaca derûnî jî gelek babeta de gelek cîha de bi wê yekê ve ava kiriye. Yanî bi tiştê mêjîkî ve û bi tiştê laşî ve yan jî ew bi hevgirêdana di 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 tişta bi hev re ji bo xwe karibin çi bêjim bigihine saxlemîkê mesela em ê bêjin zarokekî tu bixwazî şehreza bibê li medresê yan jî kengî meselen weke gotî tişteke baş kir yan jî ne li medresê jî yani em ê bêjin rêz girt ji mêvanekî re Tişteke baş kir tu bixwazî wexta tu jêr bêjî aferim saet xweş wexta tu şekirekî bidiyê de wexta ew dihêlî careke dî vî reftarî bi cî bênê. Fe di warê nexweşiyê de jî meselen wek îro di gelek babeta de babeta troma de meselen troma gelekî îro îlac dibê di rêka ew livandina çavan re jê dibêjin EMDR. Ew jî hema her her tim em li Amerîka divegerin. Ew jî li wir bi rastî pêş ketiye. Ne tenê psîkolojiyê de di warê din de jî mamoste zimannasiyê de jî bi rastî wiha ye. Gelek xebatên li ser hin beşên din em dibêjin welat salê 50 60 de li Amerîkayê dest pê kir. Yani piştî şerê cîhanê yê duyem tiştek bû li Amerîkayê rê li ber zanistînê vebû. Xuyayê psîkolojî jî yek ji wan e. Erê ne min got jî belkî me anî ziman jî yanî heta di babetê psîkolojî de jî yanî karê karê Freud kir, karê tişta Jean Piaget kir, karê Charcot kir, Pierre Janet kir, evana li Fransa bûn, hinek li Swîsra bûn, hinek li Elmanya bûn. Ew kar Gustav Jung, Adler, gelek kesên weke gotî şehreza û û derûnnas li Ewropayê pêş xistin lê li Amerîka deng da. Bêhtir li Amerîka geş bû. Warê zanistî rê lê vebû. Nema ma girêdayî û pere jî ser hatin danîn ji bo xatirê pêş bikevin. Ca mamoste dewama pirsa Husên bera Husên nebêje qey mecbîr kir. Husên hê ez pîr nebûme ew qasî hişêm zelal e. Husên dibêje ez biçim ser textorê dirana wê fîlmê diranê min bigire ew ê bizane ku der kurmî bûye ku der îltihab girtiye. Rê rê ne min fehm kir min daniye va min ji bîr nekiriye min jî çawa bike. Eh nexweşiya min xuya dibe ya na? Ser nexweşiyê dimînê. Mesela nexweşînin hene vê gavê min got jî min got wexta ew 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 manuelê hinê yan jî ew ew kitabê hinê ew DSM an jî ya ew Classification Internationale des Maladies Mentales an çi dibêjin CM û an jî International Classification of Diseases ewana rê didê te dibêje te yek dido sê çar heger Heger bi şev du cara sê caran dirabê, heger xewnê nexweş dibînê, heger hevdîtinê wîna kêm bûne bi hevala re, heger bi dostê wî re, heger xwe ji civakê dikişênê, yek do sê û berdewam in zêdeyî şeş meha, mana xwe yan troma ye yan xemokî ye. Vêce divê tu nas bikê gelo troma ye lê xemokî ye. Bi wê awakî tê naskirin çi nexweşî ye. Teban ev babeta ez dibêjim jî yan jî bi vî rengî wexta ez şirove jî dikim hemû psîkolog jî qebûl nakin. Gelek psîkolog hene di warê dî de yan jî şagirtê qutabiyên medresenê dî ne qebûl nakin. Dibê çawa tu bivê çawa tu dibê DSM yan çawa tu dibê SIM. Çawa tu xwe bi van tişta ve ava dikê bi van lê bana babetên dî jî berfereh dibin mesela îro warek heye jir dibêjin entegratif yan jî psîkolojî entegratif gelekî pêş ketiye. Hemû babetê psîkolojî xwe jê mehrûm nake. Dixwazî li dûv xwestekê, li dûv mişkîlê yan jî nexweşiyê karibê tiştekî îlacekê yan terapîkê peyda bike. Lê ji vê meseleta ino wê çawa zanibê li dûv van weke gotî nîşanê hinê karê zanibê xemokiya mesela wexta xemokî bê Ez ê çi bidimê de? Ez ê depresyon bidimê de. Anti anti depresyon. Ez ê tiştekî bidimê de ku belkî mamoste Can Xîzilhan belkî ser vê babetê deng kir belkî ez pênc deqa deh deqa zimam dersa wî na lê ew ser ser asaba yani ew dopamîn yan jî ew babetê şîmîkî laşê mirovî de ew ji bo kêfa wî xweş bike ew yan jî ew Ew hormonê dihêlê zewqa wî xweş bibe, ji wê xemokiyê derbas bibe yan jiyanê bi rengekî dî bibîne di dinê de mesela. Ez ne bi dermana re me. Ez dermana qebûl na yanî gelek nexweşî hene derman em ê bibine weke ku mamoste Seydo gotî em ê bibine çikê wê em ê bibine Hogirê wê. Çikê wê? Hogirê wê. Em ê bibine hogirê wê na. Di her zima yanî di her nexweşîkekê de nabe. Gelek babet mesela troma yek ji wa ye. Troma wexta ne kompleks bê yanî ne kûr bê kûr bê kûr bê kûr bê derman wê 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 xisarê bike bêhtir feydê bike. Yani zê xisarê jî bîn bêtir feydê jî bin. Lê ji bo bersiva Hisên Li dû van nîşanê hinê em ê dizanibin weke gotî em ê berî wî bidine çi yan em ê çi terapiyê jê re peyda bikin ji vî kesê hinê re. Lê hema her êz ne psîkiyatr im, ez nizanim çawa dikin serê sedî sed. Mamoste wek berdewamiya pirsa Hisên e, baz biyan pirsiye gotiye nivîskî pirsiye gotiye ji bo panîk atakê Gelo ew dermanê ku li dijî panîk atakê din tevî xuya ye hinek hevalê me çav textorê belaş ketine. Dibêje ji bo panîk atakê hin dermanê wan hene, gelo tu ser bikaranîna wan dermanan çi difikirî, erênî ne an neyînî ne? Bawer ke ez ez nikarim bersiva vêna bidim çimkî ez ne psîkiyatr im. Ez ez psîkolog im. Ez nikarim îro şîretekî Ez nikarim îro şîretekê li mirovekî bikim ser îlacekê yan ser dermanekî û piştre ez xisarekê yan ziyanekê bikim. Ez naxwazim. Ew yanî psîkiyatrê wî, textorê wî karê bersiva wî bidê ser vê babetê. Seyfedîn pirsiye gotiye ji bo waswasê yanî waswasa dil dibêje ji bo muqabilî dil waswasiyê tu çi pêşniyar dikî? Çawa yani? Yani gava ser dilê mirov teng dibe û bêhna mirov teng dibe û mirov xwe dike waswas yani mirov nema zane mirov çi bike. Bêhna mirov hew derdikeve têdî ew jî diyar e wek bîskalê te got nîşana aciziyeke din e dibêje tu ji bo wê çi pêşniyar dikî? Îba destpêkê de ku karibê kesekî re hevbehr bike yanî karibê pê deng bike. Ji ber ku ew ew wiswas wexta kûr bû Yanî heger tişteke weke gotî sivik bê jî wexta berdewamî kir û tim wiswas serê wî de çê bû ma nexweşiya derûnî çi ye? Bi wê wiswasê bêtir deng pê dike. Lê mixabin wexta berkûr bû çêdibê bibê çêdibê bibê paranoya. Paranoya wê girantir wê girantir bê. Yanî wê bibê digo di mirov bi hevdû re deng bike a ser min deng dike. Ha vê ji qestî got niza çê ji bes min biqeherîne. Û nava Kurda de jî ew gelek heye mamoste. Ê mixabin wê wê kûr bibe wê kûr bibe. Vê ce ji wê yekê tişta herî baş tişta herî baş heger şikê te heger wiswasek di serê te de heye tişta herî baş ew e ku tu karibê bi aqilî bi wî mirovî re bi wî kesî re pê deng bike. Dibêje min ev hizr da ber dilê xwe. Berî herî psîkolog bibînê, berî herî derûnnas bibînê. Bê gelo ka rast e an na. Û wexta tu nikarîbû tu wê hevdîtinê çê bikê bi wî kesî re jî, ya baş ew e kesekî cihê baweriya te bê yan kesekî şîretkarekî weke gotî karibê şîreteke baş te bike lê heş xwe hebin şiyar bin kesê ji bedêla te biryara bidê ew na ne baş e. Divê tu karibê biryarê bidê ji bo wê yekê wexta terê psîkolog bibînê baştir e got herê carna gelek ciha mirov karê bêjê wela baweriya min bi vî kesî tê baş Bes divê tu zanibê jî divê tu şiyar jî bê ku ew mirov ji bedêla te biryarekê jî bistênê ne baş. Psîkolog alî te dikê tu fehm bikê bes û tu biryarê bistînê. Waye kek Seyfedîn destê xwe rakiriye kerem keke got. Mikrofona te jî vekiriye fermo. Gelek spas dikim ji bo keda we her du mamosta rast ji dil yani gelek gelek spas dikim. Ew mesela dil waswasiyê tey berê jî wek cenabê we anî ser zimên ew ê got diçin buzdolabî dimezênin derî ve dikin kontrol dikin careke dî yani eva eva rastiya me bi xwe yani yek ez yani ji nêz de yani çi sedem wê digihêne wê merhelê yani ewa ji bo çi ew kes wê yani wilo digihine wê qonaxê gelek spas heger pêşniyar. Yani mamoste behsa çîkê dike ew maniya gelo ev rast hatiye girtin ana behsa maniyekê dike. Ew têdî ew li cem hin kesan ew manî heye gava ku ji malê derdikevin tê vedigerin sê cara derî kontrol dikin ka derî bi rastî hatiye girtin. Gava ku ji ereba xwe derdikeve dîsa vedigere seyara xwe tirimbêla xwe dibêje gelo min derî baş girt digel ku girtiye jî yanî ew behsa wê waswasê dike. Bibûre kekî Seyfetîn. Min bi şiklekî dî fehm kiribû. Bi spas ji bo te ya zelal kir. Gelek spas. Min bibûrin ez ez ew enternet belkî li ba min qut bû min dengê her tiştî neke. Ha mamoste dibê Keke Seyfedîn behsa maniyê dike. Ew manî ya ku li cem hin kesan heye û gava ku deriyekî digirin dîsa lê vedigerin sê carê dijî kontrol dikin ka derî baş hatiye girtin an na. Dibêje ev manî gelo ji bo çi peyda dibe? Manî çi ye? Yani tu dibêjî qey manî bi kurdî ye. Manî a fransî dibêjin manî mamoste. Ji bo çi sedem yani ev kesê ku dikevine wê rewşê de çi ye sedem çi ye? Yani des actions répétitives dont on a obsession ama ew obsession e ew wiswas e. Ew wiswas e dest pê dike bi wî awakî çimkî şikek dilê te de çê dibe. Û bi rastî nexweşî ew ji ji yanî wexta psîkolog wexta ser vê vê vêna bixebitin bêhtir baweriya kes bûyîna li ser wê babetê piçkî bêhtir kar dikin. Yanî ji bo baweriya wî pê werê û çê dibê binêre çê dibê gelek cara bi tim em ê deng bikin wexta ti muşkilê laşî nebin. Yanî çê dibê mirovek Ew bigihê wê babetê yan bigihê wê wê sebebê herê du cara sê cara çê dibê ji bîrkirin bê. Wexta bes wexta sebeba laşî nebê. Ew e obsesyon, ew e jê re dibêjin wiswas, tişteke kotekî li mirova dibê heta ew dikê û ew destpêka nexweşîke derûnî ye. Ji bo wê yekê ew jî muhim e tu psîkolog bibînê û karibê bi te re kar bike ew mirovê bi xwe bihesê binêre yanî ew jî şertê wê hene ne wela du cara sê cara bi te re çêbûye mana xwe tu nexweşî na yan jî nesaxîkeke te heye bi her kesî re çêdibe a vê vê kengî bû do pêr bû ez û ez û ciya zarokan derketin Piştî em demekê bû ve çûn wala roja yekşemê bû em çûbûne bajarekî nêzîkî me. Min got xwedê ez nizanim min yanî min seyara xwe qapat kirî min girt min negirt ez nema zanim. Nema tê bîra min. Yani li cem psîkologa jî çêdibe ew. Bi her kesî re çêdibe. Bi bi her kesî re çêdibe. Ez ez jî ez jî xemokî dibim, ez jî diqeherim, ez jî nizanim bi zaroxê gênc re baş kar bikim. Min diqeherînin, ez nizanim çawa bersiva wa bidim. Ez jî yanî gotineke ereba yanî heta Fransî jî dibêjin bê bê lê cordonnier mal chaussé yanî xudanî yanî ew solker pêlava wî ne dirayî ye. Ê me jî ev jî bi rastî Solfiroş ê ku sola çêdike sola wî qetiyaye. Em ev halê me ye jî. Lê ne her kes ne her mirovekî carekê ji bîr kir bi rastî lê wexta tu zanibê ku nesaxîkek heye ew jî baş e ku dikaribê zû bi xwe ve bigihê ji bo kûrtir nebe. Ka ez ê îja dorê bidim hemşeriyeke te mamoste Bêrîvan Bêrîvan kerem bike. Bi kurtî Bêrîvan fermo. Êvar baş. Êvar baş. Kameraya te kameraya te venabe newa? Rast e venabe. Tamam kerem ke. Rastî pirseke me heye yanî mirovekî ku nexweşîkî derûnî di malbatekî de bê yanî malbat gereke çawa nîzîk bibe yanî wek nexweşekî di nav malbatê de yan jî gereke welê normal nîzîk bibin yanî min dixwest ez vê fêm bikim ji ber ku yani em dibînin ku gelek mirovê ku alî derûnî de nexwe yani nexweş in digihê rewşê întîharê yani yani xwe xwe tine dikine ji bo wê malbat hîdî şaş dimînin hîdî nizanin çawa nêzîk bibin yani gorî xwestekê wî kesî re bimeşin yan jî gereke yani wek mirovekî normal be yani. Min dixwaze ez nêrînê mamosta bigirim. Yani ew ji bo vê meselê çi dibêje? Belê. Belê. Mixabin di civaka Kurdî de bi taybetî belkî hîna ev tişt peyda dibe. Heger nexweşekî me hebe em diveşêrin. Em naxwazin derxine ji derve, em naxwazin kesek pê zanibe. Carna cîranê te nizanin ku zarokeke te heye. Çimkî nexweşî yan jî nesaxî di warê derûnî de ne bes hema weke gotî nexweşiye tenê ye ew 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 yan jî hesêb dikine weke gotî civat dibêjî dîn e yan niza çi ye. Gelek tiştê dîn e jî tê xuya kirin. Gelek zarok hene ji war dibêjin otîst, gelek zarok hene ji war bi ziman derengî dikevin heta deng dikin yan deng nakin. Gelek malbat hene zarokî wana tûşî weke gotî nexweşîke mêjîkî bûne mane li erdê yanî napeyivin, nizanin bixwin, nikarin bixwin, civat wa diveşêre. Vêca bi rengekî giştî çawa ez ê danûstandinê bikim? Taban herî ez nikarim wekû mirovekî normal serê 100% danûstandinê bi vî mirovê nesax re bikim yan jî yê mihtacî. Yanî ihtiyacnê wî hene ne wekû mirovê dî ye. Ji bo wê yekê ez nikarim wîna wekû insanekî normal cî bibim. Lê divê ez gilkî şiyar bim ji tiştekê re jî. Evaya tişta mumkin e were serê her kesî. Her kes, her mirovek mumkin e ev tişta were serê wî na. Ji bo wê yekê veşartina wê na yan jî wekû gotî şermkirinê ino wele min kesek heye na. Bi rastî mixabin lazim e em ji wilo pêştir bikevin, em karibin burdetir herin. Û ji aliyê danûstandinê bi vî kesî re careke dî. Ne wela wê tişta wî xwest jî çima nî ne wekû xeyrî xwe ye yan nesax e çi tişta xwest jî ez ê jê re pêk bênim. Tu wî bêtir xira dikî. Wekû mesele ta delaliya zarokan. Fransî jê dibên petit roi yan jî melikekî yan jî şahînşahekî me. Delalî. Pir delalî. Ew delaliya ne jî xeletî ye. Divê zarok Ji bo ku ew zaroka mezin dibê divê zanibê no jî heye. Ne çi tişta xwest tu bidiyê de û çi tişta kengî xwest tu bidiyê de. Na. Vêce ji vê yekê jî ew nexweşê hinê jî li gor nexweşiya wî na, li gor nesaxiya wî na lazim e û weke gotî karibin danûstandinê pê re bikin. Ji vê yekê dîsa ez dibêjim şêwra xwedanpesporekî wê bi rastî ne cihê xisarê bê Ji bo weke gotî vê haleta we yan jî haleta vî kesê tu nas dike yan vî mirovê tu nas dike karibê bi taybetmendiya wêna bidê bi şîret lê ne bi tiştek hewlo giştî wekû ez niha pê deng dikim. Gelek spas mamoste. Niha jî ez ê pirsa dawîn bidim mamoste Beşîr Mele ji ber ku vaj du saeta zêdetir me mamoste westand ha. Ez ê dorê bidim Beşîr Mele, mamoste Beşîr Mele ji Rojavayê mamoste û ji mamosteyê. Fermo mamoste, kerem bike. Deng vebû mamoste. Belê. Êvar baş. Êvar baş, saetan xweş. Gelkî bixêr. Rastî mijara we gelekî girîng e bi taybet ji bo miletê Kurd ji xwe. Mera kare bibêje ku nexweşiyê vê dinyê ê derûnî tevdî belkî nîvê wan li cem Kurda hene. Pirsa min mamoste ka çi kirî di navbêra tebe û silûk û di aliyê derûnî de heye. Yanî gengaz e ku mera tebeê, tebe û silûkên însanan werin guhertin. Ji hêla aliyê saykolojî de bi çi şêwazî derman rêbaz wê çi be ev pirsa min e saeta we xweş. Gelek spas mamoste mala te. Spas. Wekû heta wekû vê gavê jî di navbera derûnnasa bi xwe de jî yanî psîkolognas gelek gelek ji wana dibêjin tişta te ji bav û kalkê xwe birî ew tesîrê li te dike yan jî dihêlê bi vî awakî reftarê te bi cî bibe yan silûkê te bi cî bibe û hinek dibêjin na civat bandora xwe ya bêtir heye li ser reftarê mirova. Lê ez vê bêjim, ez baweriya xwe bêjim, em nikarin ne vê biqetînin ne vê biqetînin. Yanî civat jî bandora xwe li ser te heye û tesîra xwe li ser te heye bi çi awakî kesatiya te yê çêbibe. Lê ew tiştê te ji bav û kalê xwe jî birî kesatiya te ava dikin. Teb'ê te yan jî gelo tu kesekî qehrokî, tu kesekî tirsonekî, tu kesekî bêhntengî, tu kesekî ev heye bêtirî vana te bêhtir ji ji bav û kala biriye. Lê behrek heye ji civatê ye jî. Civatê jî daye te. Mesela ew kurê niha me digot, ew kurê me delalî kiriye, ew zarok, ew kurê ser çar keça mesela, ser pênc keça. Di civata me de mixabin heye. Em wî kurî dikine dikine wekû wekû axakî, wekû begekî. Ji ber ku ji bo wan pênc keça girîngtir e ew kur mamoste. Ha ha mixabin ma çi ma heyf ma çi cudahî û ferq nabêra wa keça de heye. Bawer ke mamoste îro ew keç Li bav û dê niha wexta em bi rengekî weke ku Fransî gotî narsîsîk yanî bi kesatiya xwe bifikirin ew keç ji te re baştir e ji wî kurî. Mentalîta civatê wiha ye mamoste. Dibêje ji bo ku zurriyet karibe dewam bike mecbûr e lawê wî hebe. Heta yê ku lawê wî tune be ji ber dibêje kurdûnde yanî wek zarokê wî tune be. Wekû keç nebû yanî wekû ew keç ne keç ya wî ye. Na wek nebe. Ji ber ku ew mixabin mixabin na xelkê yanî were li wan dinarin. Ez nabêjim ev ya baş ha. Ez dibêjim ez dixwazim ez destnîşan bikim civatê de ev heye. Na mixabin xwezî civata me were guhartin yanî em ê gihane em ê gihane çerxê 21 em hîna hîna em diva tiştê tiştê va gêjayiyê hinê de ne yan jî diva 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 tebiê ne baş de ê di civata me de hîna peyda dibin. Ferq ferq û cudahî di navbera keç û kura de nîne bera her kes zanibe û kur belkî bêhtir te bê ê keç bêhtir te bê xweyî ji kura jî ez ne kura pîs dikim na lê lê bi rastî îro yanî gor tecribê li dinyayê çê dibin wekû keç li dê û bav dibê xwedan piştî emrekî kur lê nabê xwedan lê me çi digot ser pirsa mamoste Beşîr Ser çawa civat jî karî kesekî yan tibekî ba mirovekî peyda bike. Ji ber ku ew reaksiyona çê dibe yan jî ew mirovê tim weke gotî xwestekê wîna emr in yan jî divê em jê re pêk bênin bi çi awakî bê te te bi awakî ava dike te dike kesekî neheq te dike kesekî dikarê pê li hevalê xwe ke ji bo tu bigihê doza xwe. Yani formata te ya derûnî ji aliyê civakê ve tê diyarkirin. Na behr dibe di navbera bi di behra ye. Behrek jê te te ji weke gotî te ji bav û kalê xwe biriye û behrek jî te ji civatê biriye. Û hevdû kom dibin û her mirovekî cudayê ji mirovê dî. Yanî çê dibê bandora vê bêhtir bê yan ya te ji bav û kala birbê bêhtir bê û çê dibê ya te ji civakê birbê bêhtir bê lê her du bi hevdû re kom dibin heta kesatiya te ava dikin. Û em ji bîr nekin ev ev emrê tu tê re derbas bûyî ew kesê tim li devê wî ketiye yan ew kesê tim çera re derbas bû an ew kesê tim an hazir bû li ser kuştinekê an hazir bû li ser bûyereke gelekî mezin di kesatiya wî de an ew bi xwe bû qurbaniya tiştekî. Yanî kesekî destdirêjîkek lê kir, kesekî tedayîkek gihandiyê de, yanî mesela ew zarokê em ê bêjin ber destê jinbavê mezin bûye. Nizanim hûn dibêjin jinbav, hûn dibêjin dêmar, hûn Jinbav. Yê li ber destê wê mezin bûye. Ne hemû jinbav û ne hemû na. Yanî dîsa bes wek û tê naskirin bi rengekî giştî tesîrê yan jî qedrê wî zarokî nagire û tim tedê lê dike. Yanî tede ne bes teda laşî ye. Tehde tehde derûnî ye, tehde tehde laşî ye, tehde tehde zimankî ye. Yanî ew xeber û gotinê tu wî pê pîs dikê ji berê de gotina bav û kalê me jî gotiye dibê sax dibê dewsa xencera lê sax nabê dewsa xebera yanî gotina. Ew ew tesîra xwe lê dikê li mirovekî dikê fewexta wî emrê hinê de ew jî dibin wekû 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 avahiya di kesatiya te de yan jî kesatiya te peyda dikin. Gelek spas mamoste saeta te xweş Serçavê. Te civat xweş kir bi rastî û hem jî em ji meseleyên zimanî û edebiyatê em lê dinerin mesela îxtiyaca me gelekî ji psîkolojiyê ye. Te got heger şeş meha dernekeve hevalê xwe nebîne kêm ew rêjeya wî ya dîtina civatê kêm bibe xera dibe. Ê em giş di vê dewreya dewra karantînayê de yanî bi rastî psîkolojiya me gişa xera bû ji ber wê me ji xwe re ev civat danî me got heyran îxtiyaca me jê heye. Hingê ev ji me re jî bû piçekî terapiyek ku li vê derê hem em ji xwe re tiştan fêr dibin hem ji xwe re sohbetê dikin em civata xwe jî digerînin. Hem civatî ye û hem jî kurdî ye ku dilê me pê aş dibe. Bi taybetî kesên mîna min û te ku li dûrî welêt dijîn dilê wan bêtir bi van civatan aş dibe. Spasiya te dikim. Ji ber ku îro min nexwest te zêde biwestînim, ji ber wê pêşniyarê te kir ku derseke din de jî tu dewam bikî. Heger tu bixwazî em ê rojeke din jî ji te re vekin ji bo ku tu karibî dewama dersa xwe temam bikî. Ji ber ku rojên taybet em datînin ji bo babeta ku te îroj xelas nekirî em karin rojeke taybet jî tînin ez û tu paşê em ê bipeyivin ji bo ku em dewama dersê de rojeke din jê re deynin ku em bikarin wê temam bikin. Ez dibêjim mala te ava mamoste û Ya we jî ava spas dikim. Ez peyva dawîn ji te re bihêlim ji bo ku em dersê bigirin. Gelek spas dîsa û mala te ava min. Spas ji bo te pêşî û ji bo hemû beşdara vê gavê vê şevê hazir bûne û vê wextê hinê derbas dikin ji bo heger ne balkêş bana heger ne weke gotî ji bo wana xemek bana ne hazir nedibûn û amade nedibûn. Ez gelekî kêfxweş im. Ez gelekî kêfxweş im bi vê hevdîtinê û bi vê civatê û bi vê şevêrka min bi we re derbas kir bi rastî gom karibin û hûn jî karibin meselen babet nêdî jî nas bikin xudan pespor nêdî jî nas bikin ê ku karibin û bi rastî di warê psîkolojî wexta mirov hebê psîkolojî heye. Di warê edebiyata de bê, di warê fêrbûnê de bê, di warê saziyê de bê û belkî ew parçê min ji dersa xwe negotin jî bi va tişta ve girêdayî bûn. Mirov peyda dibê psîkolojî lazim dibe. Fe ji vê yekê jî careke dî bi rastî bi rastî ez gelekî kêfxweş dibim ku ez karim bi zimanê kurdî tiştekî bêjim welew carna asê dibe yan peyvin hene gotinin hene zanistî ne. Mamoste tu ne mecbûrî bibi zimannas ha tu psîkologî tu psîkologî yani tu dîsa jî karî ilmê xwe bi kurdî vebêjî ev ji bo me serkeftinek mezin e. Ha çend peyv çê dibin ew jî karê min û Michael Çay te em ê alî te bikin tişt pê nayê. Gelekî bi xêr. Ez bi rastî careke dî spasiya we timama dikim îşev hûn amade bûn û dîsa heger lazimîkek hebê jî em karin peywendiya bi rengî dî bikin di rêka mamoste Seydo re jî heger lazimîkek hebê ez amade me wexta dem hebê. Gelek spas mamoste. Dîsa Gelekî şeva mînê xweş spas. Hevalêja şeva mînê xweş bi xatirê we heta sibê sibê dersa mamoste Samî Tan ser rêzimana Kurdî heye ji bîr nekin sibê eynî saetê me dîsa hevdu bînin bi xatirê we. Şev baş. Şev baş. Di dewra karantînayê de em lê hay bûn ku ji xwe berê tu. tu cih û war û qad nebû ku dersên kurdnasiyê li ser ziman û wêje û dîrok û civak û psîkolojî û felsefê û metodolojiya zanistî hebe, lê her wiha vê karantînayê rewşeke wiha ava kir ku kesên ku derfetên piçûk peyda dikirin jî jê bêpar bimînin. Lewma me biryar da ku par em Zanîngeha Kurdî ya online ava bikin. 16 mamosteyên akademîsyen, pispor, lêkolîner yên Kurd û biyanî ku di qada kurdnasiyê de dixebitin pişta xwe dan hevdu. Nêzî 500 kes beşdarî semîneran bûn, 110 semîner hatin dayîn. Axir pirtûka wê jî hate çapkirin. Lewma îsal me biryar da ku em Zanîngeha Kurdî ya online dîsa pêk bînin. Zanîngeha Kurdî ya online ji bo hemû Kurdan e. Bi Kurdî ye li xêra Kurdan e. Zanîngeha Kurdî ya online bi berpirsiyatiya Doktor Îbrahîm Seydo Aydogan û gelek mamosta, pispor û şarezayên din. Me 24ê bi awayekî zindî. Ew bernama li programa Zoom, YouTube, Facebook û Instagramê bi awayê zindî tên pêşkêşkirin.